Hûn hemû bi xêr hatin ser seran û ser çavan hatin temaşevanên hêja. Te got erê îşev bi bernameyeke taybet, bernameya serê salê bi sê muzîkjenên jin, bi sê stranbêjên jin, endamên Jin Mayê, endamên Orkestra Mayê ew ê bibin mêvanê mala we. Ka em binerin kî li stûdyoya me ye. Sarya, tu bi xêr hatiye. Spas. Em dikarin te kurt û kurmancî nas bikin. Ji xwe ji ser ekranan êdî ez bawer im her kes we nas dike. Lê dîsa li vê re êdî bi munasebeta bernameya hem serê salê hem jî te got erê wisa em nas bikin. Sarya kî ye, çend salî ye, ji ku ye û bi çi karî re mijûl e? Merheba. Ez Sarya, li ma muzîkê nav xebatên xwe dimeşînin em. Ez mamostetiya piyanoyê dikim. Nêzî 8 sal e li Li mayê perwerdehiyê yanî hem perwerde dibînim hem perwerdehiyê dibînim û heman demê de bi hevalên xwe yê jin re di orkestraya jin de jin mayê de û orkestraya mezin de em xebatên xwe niha wisa dimeşînin. Erê. Nizanim cuda ye li vir pir cuda ye yanî wisa xuya nedikir ama li vir pir cuda ye. Ji ber ku ev bername bernameya serê salê ye, Kelecaniyek wê cuda heye, em jî bi kelecan in û ez bawer im temaşevanên me jî li malên xwe ew ê wekî we bi kelecan tev li pêşbaziyê bibin. Serkeftin bo te. Spas. Hêlîn, tu bi xêr hatiye. Hêlîn wisa her tim kixta bi kelecan be dikene nan. Wellahî destê me hemî avî. Berî ku em werin gotibû mamoste pirs wê zehmet bin, wê çawa bin, wîca ez pir kelecan bibim ez ê çi bikim? Hêlîn ji xwe her tim kelecan e. Em Hêlîn jî nas bikin gelo Hêlîn kî ye, ji ku derê ye, çend salî ye û çi dike? Ji xwe navê min Hêlîn e û ez Tatwanî me. 22 salî me ez. Çar sal ez jî min jî akademiya ma muzîkê de xwend. Û ez jî wekî Sariya got jin mayê de endamê Endamekî ê jin mayê me û orkestra ma. Em xebatên xwe wisa didewmînin. Tu hem amûr lê dixe, yanî Sarya piyano lê dixist û strana em bêjin dibêje û dersa jî dide. Erê. Akademiya zaroka de jî ez bawer im. Ne wisa dersên hem solfejê, stranbêjiyê. Tu kîjan amûrê lê dixî? Ez sêtarê lê dixim, sêtêlê jî lê dixim, dersa wanan jî didim. Lê di klîbên orkestra ma de tu sêtar lê naxî, çi lê dixî? Bamtarê lê dixim. Bamtar lê dixî, amûreke ku em bêjin Tar paşê veguheriye amûreke bastir. Erê. Û ji xwe ji her du klîba jî em we her siya jî nas dikin. Te berê temaşe kiriye bername? Erê. Ê çawa ye weke ku li malê? Na, ya min got ji xwe ez ê ez çi ye sanki falan ama niha destê min yanî Rehet bin, rehet bin. Ê nikarim işte biçeke zehmet e. Yanî tamam lê ez erê ez jî ji mayê me lê ez nikarim torpîl ji we re bikim. Torpîl Tune ji bavê xwe re torpîl nakim di vê bernamê de. Serkeftin bo te Hêlîn û em herin cem Evîndar. Evîndar tu bi xêr hatiye, em te jî nas bikin. Navê min Evîndar ez jî bêjim. Hem Evîn hem Evîndar em car carna bi kar tînim. 27 salî me. Ez jî endamê hem xebatkarê ma muzîkê me hem jî heman demê de perwerda zarokên di du pênc salî didim. Niha di zarok mayê de me bi hev re dixebitin. Gelek jî kelecan im. Polekê de evîndar li polekê em perwerdehiya zarokên sifir heya pênc salî Yanî ez bi karê xwe kêfxweş im, heman demê de bi hevalê xwe re jî karê muzîkê hewl didin muzîkekî baş bikin û karê muzîkê berdewam bikin. Niha rastî jî her şemî em li hemberî televîzyonê îşte em temaşe dikin em dibêjin ya çawa dikin falan fîlan ama ne wisa ye perweroj dizîkim de. Maseyan û buton ku hebe Yanî hûn haya we ji pirsa hebe jî dîsa kelecanî heye ji ber ku wê kî req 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 pêşî li butonê xe. Ne were? Erê. Lê we temaşe kiriye. Erê. Gelek care jî bi hevdu rûdinên temaşe dikin. Ê gelo em binerin ew ê îşev çi biqewime, ew ê bernameyeke çawa be, tekoşîneke çawa di orkestrayê de ji bo ku Stran pir xweş be bi hev re lê dixin lê îro ew ê li hemberî hevdu têbikoşin nikarin alîkariya hevdu bikin divê kesek bi ser keve. Ger ku hûn amade bin û ger ku temaşevanên me jî li malê xwe amade bin te guherê beşa taybet ya sersalê dest pê dike. Îcar berî ku ev dest bi pirsa bikim We ji xwe temaşe kirî lê bi kurt û kurmancî zê bînin bîra we. Ne were? Îca ev bername taybet e, normal çawa ye her hefte kesek dibe fînalîst û di dawiya sê hefteyan de fînalîstên sê hefteya tên ba hevdu. Lê. îşev em ê fînalîsta xwe diyar bikin em ê îşev xelata xwe bidin. Sersal e ji ber ku ne were. Ew dibên ya bavê Noel te dî diyariya belav dike. Îşev ez hem ve ez ê diyariya li we belav bikim lê me bidin kesek. Yê din jî ji bo ku dilê wan xweş be. Îca te dî hûn xwe ji min hêrs nekin. Na nebêjin mamoste em ê em ê sibê herin li mayê li mayê hevdû bibînin. Beşa yekem pênc pirsên me hene. Beşa duyem dîsa pênc pirsê me hene. Û piştî ku beşa yekem ya duyem qediya pirsên me 100% hene ku pirsên bi rîsk in. Hûn pirsê bixwazin rast bibersivînin puanê we dibe du qat. Pirsê bixwazin û hûn şaş bersiv bidin puanê we nîvco dibe. Belê. Û di beşa fînalê de jokerên ku hûn karin pirsa bidin guherandin. Pirs neket serê we. An jî vebijêrkek şiqe xelet jê bidin avêtin bi 2500 puan. Tiştekî nehatî fehmkirin tune. Lê îcar ji bo vê beşa taybet ya serê salê tiştekî taybet heye. Ji vê re dibêjin mîkrofon. Û hûn wê pir ji nêz ve nas dikin. Kî di kîjan pirsê de xelet bersiv bide ew ê stranekê bêje. Ê ma me beleheq gazî jin mayê kiriye û sersal e hûn ê ji me re strana bêjin. Îcar tirsim hema hûn her tim xelet. Şaş. Şaşî bikin û repertuara xwe xelas bikin. Yani repertuar kelecan. Strangotinê pir hez dikin. Hûn wisa nekin ha qene Çend pirs hebin ew qas stran me amade kirin. İnşallah em Me amade kiriye lê em ditirsin repertuar hemî xelas bibe. Ez meraq dikim. Hûn jî meraq dikin gelo her kê çend stran amade kirin? Yanî xwe hazir kirine ku çend pirsan xelet bibersivînin. Sariya te çend stran amade kirine? 16 pirs bûn. Na 20 pirs in û pirsên sedî sed jî 23, 26, 29 pirs hene. Yani heşt neh stran. Hêlîn? Ya wala min lîstekî dirêj çêkir. Hêlîn serî de dibêje min wenda kiriye zê kîjan şaş bersivî. Ya min lîste îca ez her roj ser sibê radibim dinêrim kanî kîjan xweş e nexweş e ez jê dibim dîsa dixim jê dibim. Yanî tevî wan min 15 stran amade kir. Oo Erê. îşev konserê ye. Îca em ê binêrin. Evîndar te çend pirs te çend çend stran amade kirine ger ku tu Min şaş bersivî. heft stran amade kir lê niha hatin vir dibe ku deh panzdeh be jî diguhere. Ez ê ji bo strana kopya bidim we, tiyo bidim we. Tamam. Nebû ma me stranên ku em Ez gor 16 pirsan çûbûm. Erê. Sanki ya min jî bilind bû. Netirsin qet xema nexwin. Tamam. Û kelecaniyek xweş e, normal e lê ji niha de çavê xwe netirsînin. Hûn amade ne? Erê. Barke. Ger ku temaşevanên me jî li malên xwe amade bin, beşa taybet a sersalê te guherê beşa yekemîn dest pê dike. Ji bo beşa yekemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Li cîhanê amûra muzîkê ya herî kevn kîjan e? A. Flût B. Dahol C. Def erbane D. Tembûr. Hêlîn? Deqekê. Deqeyek Oy oy. 30 saniye. Deqekê. Li cîhanê amûra muzîka ya herî kevn kêjan e? Flût, dahol, def, erbane, tembûr. Cîhanê. Ya flûte ya def erbane. Ez bawerim. 10 saniye te man. Def erbane. Te got erê? Erê. Hêlîn dibêje C def erbane. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû mafê bersivê yê teyî sariya masa te veketiye. Sî saniye ne 20 saniye. Flût yani min bilûr zanîbû. Lê anha flût derket hemberî min nizanim piçekî wisa. 10 saniye te mane. A flût. Te got erê? Erê. Sariya dibêje A flût. Gelo rast e an na? Her bijî Sariya te pîroz dikim. Helîn te çima wisa? Ya çima zanî min Te got qey niha Şêrko ev pirs amade kiriye. Ku Şêrko devjene çûyî dev xistiye. Belki ya aslında me aliyê me yani def erbanê rastî ji ba me kevne. Tamam. Bilûr jî kevne ama cîhanê Di erdkolînan de. Tiştekî bêjim ne bilûr bû. Tamam em Bilûr malbata dibe flût e wisa. Wek navê flût em bêjin. Ya flût ya ku heval evîndar lê dixe. Bersiv bihata min min jî digot flût e. Hestiyan ne ji hestiyan em ji keviran ya jî. Şûna me her dijî. Erê ya. Wellahî nehat. We pir ecele kir. Erê ya tamam. Yani wek te dî vêya ne wek tüyoyekê lê wek te dî rêbazeke rêgezeke bernameyê. Ecele nekin 30 saniye heye ji xwe û ku her ku saniye we kêm dibin ez tînim bîra we. Tamam. Baş e? Pirsa yekem ê îca te xelet bersiv da. Oo. Divê tu stranekê bêje. Oy min Ez ji xwe amade dikim hatî bila Te xelet bersiv da. Ger ku mesela wê bersiv neda ji xwe, masa wê vê neketibû. Lê û te jî xelet bersiv da. Ji ber wê tê ji me re stranekê bêje. Hîn di pirsa yekem de û stran. Em hîna nû lê germ bûbûn. Şerm e yanî wala. Ama neyse ji kelecan bûm. Erê erê. Tu stranekê bêje wê kelecaniya te biçe ez bawer im. Pir heye lîsta min de. Lê ez ê ya yekemîn bêjim. Îşev şevka baranê lê min divê ez bêm û bêm û bêm. Îşev şevka baranê lê min divê ez bêm û niwêrim. Cîka deyne li eywanê lê min divê ez bêm û bêm û bêm. Cîka deyne li eywanê lê min divê ez bêm û niwêrim. Bira mîsim te canê lê min divê ez bêm û bêm û bêm. Bira mîsim te canê lê min divê ez bêm û niwêrim. Îşev şevka teyrokê lê min divê ez bêm û bêm û bêm. Îşev şevka teyrokê lê min divê ez bêm û niwêrim. Cîka deyne li eywanê lê min divê ez bêm û bêm û bêm. Cîka deyne li eywanê lê min divê ez bêm û niwêrim. Bira mîsim te xweşkokê min divê ez bêm û bêm û bêm. Bira mîsim te xweşkokê min divê ez bêm û niwêrim. Saet xweş. Mala te ava ji bo ku te şaş bersiv dabû. Hêvî dikim heya dawiyê ji du pirsan carekê kesek ji wan şaş bersiva bide da ku sersala me têr stran be. Ne were ji bo ku em bêjin serê salê binê salê. Xwedê dengxweşên bi vî rengî bide her malê. Hûn amade ne? Erê. Ger ku hûn jî li malên xwe bi hemû coş û kelecaniya ser salê û jin maye amade bin, bila pirsa me ya duyemîn bê. Kîjan ji van ne gerdûnî ye? A. Muzîk B. Kevneşopî C. Çîrok D. Sînema. Evîndar. Ne gerdûnî. Ez dibêjim yanî. Yani ne cîhanî ye ne ji bo cîhanê jî. Walla sankî sînema ye ji ber ku navekî nûjen e. Ne gerdûnî ye. Gerdûnî. Erê. Evrensel. Ne evrensel. Erê evrensel. Dema te diçe 5 saniye te mane. Oy sînema. Te got erê? Erê. Evîndar dibêje de sînema. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû û masa we kesekî jî vê neket ji ber ku we di demeke rast de pê lê nekiriye, we zû pê lê kiriye. Ji ber wê jî em nikarin mafê bersivê bidin we. Ha min pirs şaş fêm Erê evîndar ji xwe wisa dibe tu ber bayê ecelê û lezê Min şaş fêm kir. Ha tune. Îcar qet xema nexwe tê jî ji me re stranekê bêje. Me zûtir pê lê kiriye. Erê erê min ha îcar ka Berî ku tu stranê jî bêjî, ka em ji hevalê xwe bipirsin, gelo ew bana wê Carekî din dikare bixwînî, pirse. Kîjan ji vana ne gerdûnî ye? Hêlîn. Li gorî min yay muzîk gerdûnî ye, sînema gerdûnî ye, çîrok dibe ku yanî ku ziman biguhere dibe gerdûnî, kevneşopî. Sarya. Ya navbera kevneşopî û ya çîrok e, ez jî wisa difikirim. Nizanim, kevneşopî dibe. Bi min çîrok. Em binerin gelo bersiva rast çi bû? Kevneşopî yên miletekî ne, yên çandekê ne, ne wisa? Te te şaş fêm kir û û ez pênc pirsên destpêkê hêsan in. Lê xeletiyên we mê bidin xatirê kelecaniya we. Erê wellehî kelecanî pir heye. Ne were? Ê evîndar ji bo sersalê û ji bo vê bersiva xelet. Ez dixwazim stranek hemî gelê me jî niha dizanim vê stranê piçekî ya ku herkes tê zan. Wisa bêjim. Tûzik li ser ava ye, av li binya mala ye, Pîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Pîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Pîre rabû ser piya, gazî kire gundiya, Emaneta tûzik e, tûzik heyata hemiya. Emaneta tûzik e, tûzik heyata hemiya. Tûzik li ser ava ye, av li binya mala ye. Pîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Pîr nexweş e bela ye, tûzik dermanê dila ye. Saet xweş e vîndar, mala te ava. Yanî van Hêvî dikim carekî din şaş nekim. Îja van pirsên wisa hêsan ji kelecaniyê îja ez tirsim îja pirsên zehmet in û êdî qet şaş bersiv nedin û şeva me bê stran biqede. Yanî li diya min carna wexta hês hêrs dibû digot min sonda te xwariye ku filan tişt nebe wê filan tişt bibe. Îja min jî sonda we xwariye. Ger ku hûn ji niha pê her tim rast bersiv bidin û strana qet nebêjin em nahêlin bername biqede. Ne were wê bi ku dibiçe me jin ma li vê ra bi hev re dîtiye stranbêjên jin mayê hûn ê strana bêjin. Rev ji strana tune ye. Hûn amade ne ji bo pirsa sêyem? Kelecanî qediya. Ne were? Yanî piçekê. Baş e. Hûn fêrî butonê jî bûn, we mesela wê jî fêm kir. Ger ku hûn amade bin û ger ku hûn jî li malên xwe amade bin, bila pirsa me ya sêyemîn bê. Zanyarê Îngilîz yê ku teoriya peresanê ango evrîmê derxistiye holê kî ye? A. Edwin B. Mor C. Darwin D. Edmundson Sarya? Ya. Careke din dikarim bigirim? Erê, zanyarê Îngilîz yê ku teoriya peresanê yanî teoriya evrîmê derxistiye holê kî ye? A. Edwin B. Mor C. Darwin D. Edmundson û deh saniye te mane. Vebijêrka C. Te got erê? Erê. Sarya dibêje C. Darwin. Gelo rast e an na? Saet xweş Sarya. We jî zanîbû. Walla Sarya me derbas ya. Min xwendibû herî dawî wisa bîra min de maye. Niha em wisa pêl dikin dereng dike ji acaba em jî pêl dikin. Mase problem di wan de tune ne. Berê jî kelek kes hatin û çûn digotin masê we bi problem in. Problema masê me tune in. Dema ku lemba sor pê ket divê hûn pê lê kênê. Baş e? Bê teredut. Û ji xwe maseyek destpêkê de vê dikeve. Saet xweş Sarya te pîroz dikim. Madem stran tune em leza beza biçin pirsa xwe ya çenda? Çar. Çar. Em em biçin pirsa xwe ya çaremîn. Hûn amade ne? Erê. Bila pirsa me ya çaremîn bê. Xelatên Nobelê li kîjan welatî tên dayîn? A. Fransa B. Brîtanya C. Almanya D. Swêd. Hêvîdar. Du texmînê min heye di nav bîra bîra min de maye yek dibêjim Fransa ya jî Swêd e. Niha di navbera kîjan de hêvî dikim şaş nebe. Şaş be ku kesek din zû pê lê kiribê deh saniye te man. Fransa A. Te got erê? Erê. Evîndar dibêje A. Fransa. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû û we jî ji ber ku zû pê lê kirê masê we vê neketin. Çima zû pê lê dikênê? Ya kelecan bû me de. Lemba sor pê dikeve piştre pê lê kenê. Yani hîn lembe pê neketibû hîn Na bi lem Pirs em di bi devê min de lembê bû, pê me pê lê nakin kirê. acaba? Aslında bersiv dikarim bigirin Swêde ne Swêde. Ka me binerin nizanim. Hêlîn bi te ya rast çi bû? Xelatên Nobelê. Tu bi hatê kîjan bersiv bida? Yani Almanya nine sanki. Nizanim. Sarya tê kîjan bersiv bida? Brîtan ew çi? Brîtanyayê be. Erê Brîtanya. Em binerin gelo xelatên Nobelê li kîjan welatî dihatin dayîn? Swêd. Swêdê. Ji xwe tu di orta du vebijêrka de mabû. Hêvî dikim stranê te pir bin evîndar. Ji xwe min wisa texmîn kir. Wer xuya ye te îşev pir strana bêjî. Wê demê ez dixwazim em bi hev re bêjin nebe naqede. Çima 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 îja û xwe nedit çiva. Hîna ê ku hûn ê bi hevdû re bêjin wê pir bin. Belkî tu dengbêjiyekê jî bêje nizanim yanî bi kêfa xwe yî. Walla bo dengbêjî gelek gelek kelecan im. Tamam. Ez xwe nagirim. Tu azad î. Lebcane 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 qurbane lebcane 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 qurbane Canka min î reş e li bi canê Dosta min î reş e qurbanê Canka min î reş e li bi canê Dosta min î reş e qurbanê Dosta lewa A kele can bû. Sarya çima? Dosta min î xweş e. Ne were naşibe sehnê ne wisa. Tamam. Ev jî bilî her Berî ku qelbê te bisekine ez mîkrofonê ji te bigirim. Mamoste carekî Çepek ji bo evîndar, ji bo kelecaniya wê. Ne were qet naşibe. Na. Ew xwe dem derizim. Wisa niha xwe verdim. Konserek baya wek saetê diçe. Îja niha kelecaniya pirsê, kelecaniya pêşbaziyê û butonê. Şopandin ev ev ji xwe stresekî cuda ye. Ji bo wê vê meseleya stranê heye di bernameya we ya taybet de. Ne were? Spas evîndar ji bo kelecaniya te. Em hatin pirsa pêncem a beşa yekem bi dawî bû. Qediya jî. Erê erê beşa yekem qediya jî. Niha kes çi bû? Çawa çi bû? Nim bê werin. Hîn Ha, pirsek tamam. heye. Hûn amade ne? Erê. Û ger ku hûn jî li malên xwe amade bin bi coş û kelecaniya jin mayê bila pirsa me ya pêncemîn bê. Ji yên jêr kîjan ne kujerê mîkrobê ye? A. Antîseptîk B. Dezenfektan C. Antîbiyotîk D. Antîfosfat. Ya. Ez bûm. Ama sor yek. Sarya. Na tiştek wisa ye. Ez nabînim dûrî. Kîjan ne kujerê mîkrobê ye? Tamam. Antîseptîk, dezenfektan, antîbiyotîk, antîfosfor. Kîjan mîkrobê nakuje? Ez sanki antîfosfor e erê. 8 saniye te mane. 6 saniye, 5. Sisê, du, do, yek. D. Te got erê? Erê. Sariya dibêje D antîfosfor. Gelo rast e an na? Saet xweş te pîroz dikim. Îja hûn puana meraq dikin? Em binerin di encama beşa yekem de herke çend puanê me hene newêrim li ya Hêlîn û Evîndar binerim. Sariya 5000 puanê xwe hene Hêlîn û Evîndar Qey we sond xwaribû gotu min beş em divê van beşa puana nastînin. Erê, me wisa gotiba. Herkes puanê wan hene. Lê hûn dizanin ev rewş dikare serobin bibe. Tamam. Hiç nebêjin û min sifir puanê me hene ji ber ku di gelek beşa de kesên sifir puan bûn fînalîst. Tamam. Erê. Moralê xwe xera nekin. Em hînê Xwe ya vê hûn ê bibin. bibin fînalîst û ya hûn ê strana bêjin. Her du jî xweş e. Encam baş e yanî. Tamam. Em bi hev re digirin ha. Tamam. Ana tu jî bi serkeve tê diyarê bi hev re bigirin. Ez jî bi serkeve me bi hev re bigirin. Ca niha ketine nava bazarê. Em ê derbasî beşa xwe ya duyemîn bibin. Hûn amade ne? Amade ne? Kelecanî jî çû ji bo butonê jî êdî problem tune lê ecele nekin. Baş e. Li benda lembeya sor bin. Te guherê beşa duyemîn dest pê dike. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya yekemîn bê. Koma muzîkê ya ku endamên wê ji heman malbatê ne kîjan e? A. Koma Amed B. Koma Kamkaran C. Koma Wetan D. Koma Berxwedan. Hêlîn? Ya. Teqegê koma muzîkê ya ku endamên Ev pir hêsan e. wê ji heman malbatê ne kîjan e? Endamên wê ji malbatê ne. Teqegê teqegê teqegê. Sakîn, sakîn dema te heye. Hemî çû bîra min. Ez min dizaniya. Endamên wê ji malbatekê ne giş. Malbat giş kom in. Koma Amed ez bawer im Ewropayê hatine cem hev. Koma Berxwedan ji Enqereyê lê koma Kamkaran nizanim. Kamkaran. Kamkaran nizanim. Çi bêjim ez niha? Dem diçe 5 saniye te mane. 4 saniye, 3 2 1 B. Te got erê? Hêlîn dibêje B koma Kamkaran. Gelo rast e an na? Na be. Ne ne. Xemgîn nebe. Ne. Ku bibe jî. Her bijî Hêlîn te pîroz dikim. Wala ji xwe pîroz dikim. Kamkaran, Ama pir hêsan Kamkaran ku e, em dizanin. Kamkar. Malbata Kamkaran. Erdewan Kamkar Ama em heye, gu Bijan belkî- Kamkar Bijan heye. Kamkar, Erdewan Kamkar, Ev Erdewan Kamkar. Tamam, Aslında di Kamkar Mama stê. wekî Dizanî Ê çima berê te xwe xelet kir? Ji ber ku li serê wê kom hebû. Erê. Kamkars bigota wê demê ez bawerim. Koma Vatan ji xwe piştî demeke cuda cuda bûne jê. Ya dizanî do ez roniş koma Amed, koma Berxwedan, koma Asmî me hemî temaşe kir. Lê min Lê koma ku ji malbatê pêk tên ne wisa. Ê niha puanê min çend e? Hezar. Nizanim me Belê. biryar piştî Ez bim dawiya hezar. beşa duyemîn. Tamam. Te pîroz dikim tu strana nabêjî. Erê. Ez dikî bêjî. Na, na. Tamam ger ku hûn amade bin piştî vê pirsa yekem ya beşa duyemîn ez bawer me dî Hêlîn tu bêtir kelecan bû ji te rast Erê bersiv da. wisa hele têm têm êdî êdî. Em ê çi bikin ji te? Xelet bersiv didî kelecanî, rast bersiv didî dîsa bi kelecanî. Wê çaxê Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya duyemîn bê. Alfabeya yekemîn ji hêla kîjan şaristaniyê ve hatiye bikaranîn? A. Fenîkeyî B. Lîdyayî C. Sumer D. Hîtît. Evîndar. Ez vê pirsê nezanibim ez ê şerm bikim. Lîdya pere tê zanîn. Ez dibêjim navbera A û C ma me Fenîke alfabetî jî hene Sumer jî. Heya dema min heye ez bifikirim rastî jî tiştê ku mirov Niha di navbera kîjan? Navbera Fenîke û Sumer mam. Tamam tu du heba wê çaxê ji xwe re tê li bêjingê xwe yeka dijî hinekî din ser bifikire 15 saniye te mane. Ez viya jî bizanibim ya. Nabe êdî. 10 saniye te mane evîndar. Bila Sumer be. Te got erê? Erê. Evîndar dibêje C Sumer. Gelo rast e an na? Ez her tim navberê dimînim. Mixabin mafê bersivê yê Sariya yê Carekî din dikarim bigirim dizanim her tim dubare dikim ama lê kêm Masa te veketiye. Tamam pirsê dikarim carekî din Alfabeya yekemîn ji hêla kîjan şaristaniyê ve hatiye bikaranîn? A. Fenîkeyî B. Lîdyayî D. Hîtît. D Hîtît. Yan A ye yan D ye. Lê divê tu yekê tenê bêjî. A çi bo? A Fenîkeyî. D. D. Te got erê? Erê. Sariya dibêje D Hîtît. Gelo rast e an na? Ê niha dora min. Ez dikarim. Masa te vê neket. Çima mamoste min wisa kir? Masa te vê neket. Yana mafê bersivê yê te bû. Ji A ber ku bû ne te wisa? demeke xelet te Fenîke ye. lêxistiye. Em binerin gelo bersiva rast çi bû? Çi bû? Fenîke ye. Fenîkeyî ye. Ne were? Rastî jî ez Îca ez li ser navê we xemgîn bûm, li ser navê xwe û temaşevanan Kêfxweş bûm ji ber ku du stran wê bên got. Mamoste ez pêşniyar dikim em cuda cuda nebêjin em bi hev re yekî bêjin. Bila Sariya bêje ez jî tevlî bibim. Mikrofonek min tenê heye. Erê tam bide Sariya ji ber ku ew qet negot. Bila em dengê wê jî bibêjin dîsa. Ama yek ew şaş dikir yekem. Ama me jî çav kir bi hev re bêjin xem nîne. Spas. Yani ji ber ku beşa te dîrokê te şaş kiriye heqa tu sê strana bêjî evîndar. Lê pir navberê mam. Belê. Heyecan wisa dike, kelecan. Sarya. Xurnik. Xurinî ke xu urinî xurinî kaka aye cahar pelge êre tevi çûneka aye ka dingira ane dev sermeda aye gundî qayî îne teverine naye emanîne eman emanin to o bê emanîne eman emanin to o bê emanîne eman emanin to o bê to bil ser to o bê to bê cayî îlan hecî lome bike lome cayî îlan nanî wî cê ê pê berdo keçe êlan pero kîse elbê tu mayka ê êlan hoy xane xa anê mehbûbê ca anê hoy xane xa anê mehbûbê ca anê. Her bijî we pîroz dikim. We çaxê em ê rêgezek din, quralek din jî deynin. Ger ku du kes şaş bersiv bidin hûn ê straneke bi coş bêjin. Û ku sê mase vekevin sê kes şaş bersiv bidin divê hûn stranek wisa difire bêjin. Wisa çêdibe. Xweş bû du kesa şaş bersiv da. Evîndar xemgîn nebe. Ez pir xemgîn bûm lê beja min bû min zanîbû jî. Niha dema işiq vêket. Ê, divê Tam te got de nizam hîtît. Ez ê pêl kim. Dema ku hevoka wî qediya tu wî pêl dema wî ku ez pêl kim dibe. Ronahiyê be divê. Berî ji ber ku berî ku vêkeve tu pêlê dikê, pêlêkirina te beleheq diçe, Erê. Û tu carek din pêleke jî masa te nema vê dikeve. Erê. Yanî çavê we li ronahiyê be. Ji xwe dema we heye 40 saniye we heye êdî. Erê. Yanî em hatin pirsa xwe ya sêyemîn ne werê ji bo beşa duyemîn. Hûn amade ne? Erê. Û ger ku hûn jî bi vê coşa stranên jin mayê li malên xwe amade bin ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya sêyemîn bê. Fransî herî zêde li kîjan welatê cîhanê tê axaftin? A. Cezayîr B. Kongo C. Kamerûn D. Senegal Sarya? Ez Cezayîr dizanim. Saniye te hene. Vebijêrkên din e Cezayîr. Cezayîr, Kongo, Kamerûn, Senegal. Cezayîr ez wisa dizanim. A Cezayîr. Te got erê? Erê. Sarya dibêje A Cezayîr. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû evîndar masa te veketiye mafê bersivê yê evîndar e. Wallah B pir nêzî min tê ez dibêjim B. Te got erê? Erê. Evîndar dibêje B Kongo. Gelo rast e an na? Saet xweş evîndar. Dîsan. Ê hinekî ji bihêlin bira hêlîn xelet bersiv bidem dengê Ya. wî. Mamoste ê min çima nabe ya? Keremke. Keremke, keremke. Dengbêjek bêjim. Yanî tu çi dibêjî bêjî ji ber ku mîkrofon destê te de ye û te te xelet bersiv daye. Mafê stranê yê te ye. Qasimo mena lo berxê min oy menal Çavên reş belekêneke kendal Şevek şevê payzan ez ê li ber serê birîndarê mala babê xwe bamay Dêranim lawo dilê dayka te hewara vê gaziyê oy. Qasimo menal lo berxê min oy menal çavên reş belekêneke kendal Şevek şevê payzan ez ê li ber serê birîndarê mala babê xwe bamay Dêranim nava dilê dayka te wara vê gaziyê oy. Cergî malan baba biray ayê xerê qene bîne oy. Dêranim lavo dile dayka te wara vê gaziyê. Saet xweş Sarya. Deng li dinê be. Deng li dinê be Sarya Hêlîn û Evîndar û hemû jinên Kurd û stranbêj. Ê te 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 dilê me reş kirî ja kamê çi pirsê ji te çi pirsê ji we bikim ka. Dîsa jî bi hemû kelecaniya xwe ez meq êdî kelecanî nemane were ana hûn hatin atmosfera îja te got erê. Erê. Belkî rast e. Wek sihrekê bû ev stran niha zanî. Pirsa me ya çaremîn e ne were? Ji bo beşa duyemîn hûn amade ne? Piştî vê strana dengbêjiyê ger ku hûn jî li malên xwe amade bin ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya çaremîn bê. Şêrgele helbesta kîjan helbestvanê Kurd e? A. Şêrko Bêkes B. Ehmed Huseynî C. Hêmin Mukriyanî D. Arjen Arî Sarya? Arjen Arî ne wisa? Deqekê, deqekê, deqekê. Kopya bide min. A çi bû? Ez qet nabînim. A. Şêrko Bêkes B. Ehmed Huseynî C. Hêmin Mukriyanî D. Arjen Arî Arjen Arî. Te got erê? Erê. Sarya dibêje D. Arjen Arî. Gelo rast e an na? An wî bû wî dixwend gelo? Min ji wî bihîst. Êdî Sarya çû. Erê min got êdî çû. Ama sanki ew e. Saet xweş Sarya te pîroz dikim her bijî. Hêlîn, tu ma Hêlîn. Were biçim mala xwe. Sarya serê govendê dikişîne. Ber xwe bidin hinekî. Ev Ya mamoste ev pirsgirêk e ayê min. Yê Hêlîn pirsgirêk e. Porê xwe ser mîkrofonê dixwaze bide alî he. Çi pirs na na heval od masê me de ne temaşevayên me jî dibêjin bira kes xwe vir de wê de nede masê me dixebite. Vallahi êdî nizanim hûn sariya digirin. Vallahi min tiştek ji min re nakin. Û ji xwe rast bersiv da êdî stran tune ye. De hûn jî hinekî cehd bikin cevab bikin. Hên bişkîne mamoste. Lez bikin lez. Hûn li bende dibînin gelo hûn pirsê rast dizanin an na dereng dimînin. Û ew jî ji xwe xuyayê xebitiye Pûtonê. Sarya li malê Piçek ser pratîk pirsan jî kiriye. sekinîm ama. Hûn amade ne em derbasî pirsa xwe yê pêncem ya beşa duyemîn bibin. Paşê me binerin herkê çend puanên me hene. Ji bo beşa duyemîn bila pirsa me ya pêncemîn bê. Li cîhanê kêşayî herî zêde li ku derê ye? A. Arktîk B. Sîbîrya C. Antarktîk D. Grönland. Sarya. Oo. Lez pêlê. Ez Sibirya dizanim. Bipirsin bêjin te guherê. Ya tê min bifikire. Ku ez bêjim te guherê û bersiv Antar. A. A. Arktik B. Sibirya C. Antarktik D. Grönland. Normalde ez destê min û piyê min pir dicemite. Her tim ez dibêjim ji min wisa cudatir li cihekî dijîn û li Sibirya dijîn. Normalde her tim wisa dibêjim. Ê. Wê demê yê herî cem cemidandin. 10 saniye te ma. Sibirya. Te got erê? Erê. Sarya dibêje B. Sibirya. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû Hêlîn masa te vê ketiye mafê bersivê yê Hêlîn. Ew jî şaş be bê ba min. Antarktik herhalde ya nizam. Arktik me hiç nebihîstiye. Grönland hiç nebihîstiye. Ez ê barke bêjim Antarktik. Te got erê? Erê ya. Hêlîn dibêje C Antarktik. Gelo rast e an na? Saet xweş Hêlîn her bijî te pîroz dikim. Bira hinkî Hêlîn rast bersiva bide ku moda me bilind bibe. Yani. Ê te jî te mesela ku Sibîrya pir derbas dibe sar e. Aynen. Wisa bi xwe jî pir bi kar tînim lê nebû. Ji Mîkrofon te neda mamoste şaş bersiv da. Em ê. Ha erê. Anî bîra min ha. Erê walla me bîr Ez carna mîkrof ez te li vir carna ji bîr dikim. Dîsa didin Sariya. Ta Sarî tu hema strana bêje bes e. Ev Sariya strana bêje ew ê ji wê re bersiva bidin. Na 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 tiştek wisa tune. Ev ya dawî ye. İnşallah. Kîjan bêjim? Tê çi bêje? Nizanim. Tiştekî bi kêf bêje ji ber ku ev beş qediya. Kirasê te melese hawer lê hawer lê hawer lê Kirasê te melese can û can can qurban Kirasê te melese can û can can qurban Li gundê me govende hawer lê hawer lê hawer lê Li gundê me govende can û can can qurban Li gundê me govende can û can can qurban Kirasê te melese hawer lê hawer lê hawer lê Min dabû ber me qese can û can can qurban Min dabû ber me qese can û can can qurban. Te pîroz dikim spas Sarya. Ka em binerin îca herkê çend puanên we hene. Hêlîn û Evîndar jî be ku rast bersiv dan. Êdî Hêlîn û Evîndar jî bi puan in. Sarya 8000 puan, Hêlîn 4500 û Evîndar jî anha xwedî 1500 puanî ye. Evîndar xemgîn nebe. Qet xeman nexwe. Ana pirsên sedî sed hene. Ez ê niha vegerim ya. Ev sedî sed çi dibin? Sedî sed zê ana bêjin ji were. Aneka û dîdî 8000, çar û nîv û 1500 puanê we heye. Ne were? Ger ku ez yek yek dipirsim, tu ne mecbûr î bêje pirsê bixwazî. Tu bêjin ez rîsk nagirim, ji ber ku tu şaş bersiv bidî puanê te nîvco dibin. Lê tu rast bersiv bidî puanê te dibe du qat. Ama bersiva duyem sêyemî tune. Rast be puanê te dîsa tê ciyê xwe berê. Peki buton heye? Buton tune, yek bi yek dipirsim. Wî. Ana ez ê ji Sariya bipirsim. Erê, pêşiyê ez ê ji Sariya bipirsim. Ku ew nezane dora min. Na, na ji te pirsekî nû tê. Pirsa te cuda ye, pirsa te cuda ye û pirsa te jî cuda ye. Ji bo hûn sê kesên ji hev cuda ne, pirsên bi rîsk in vana yek bi yek pêşiyê em dipirsin. Sarya tu pirsa 100% ji me dixwazî an na? Bersiva min ê duyemîn. Puanê min tîne cihê xwe yê berê? Erê erê. Tamam. Pirs naguhere tenê ez vebijêrkekê din diguhere. E ya tu ji xwe yeka din. Heya sê cara mafê te bersivê. Wê demê bila were. Wê çaxê bila ji bo Sarya pirsa 100% bê. Tirba Mem û Zîn li ku derê ye? A. Cizîr B. Colemêrg C. Bazîd D. Amed. Buton tune, dem tune. Ez nefikirim te A. Cizîr. Te got erê? Sarya dibêje A. Cizîr. Gelo rast e an na? Saet xweş, te pîroz dikim. Tu çûbû? 8000 bû niha bû çi? Erê em tevdî çi Ez heşê min ser puana me. Çar bû 8000 bû. 8000 çend 8000 bû çi bû ser tirba me. Dev ji weya berde. Dev ji weya berde niha puanê min çi. Puanê te bû diqat. Henekan dikim. Te pîroz dikim. Saet xweş. Îca em çûn cem Hêlî. Mamoste şansa min tune û min ê rehet hat. Em bi hev re çûne em Em çûn ya Cizîrê. Ê. Tê ji min re rehet neyê pirs ha sankî yanî nizanim. Çünkü şansê min tune. Tu û şensê xwe. Tu û şensê xwe. Ne wala ez ê bêjim erê. Tu pirsa 100% Erê erê. Tamam. Wê çaxê bila ji bo Hêlîn pirsa 100% bê. Roja zimanê zikmakî ya cîhanê her sal kîjan rojê tê pîrozkirin? İmam Hüseyin, Cizîr hatiye, Tetwan hatiye. Ji ber ku per û baskê wê wisa ketin A 21 çileyê, B 21 sibatê, C 20 nîsanê, D 15 gulanê. Ecele neke, dem tune, Tamam. buton jî tune. Roja zimanê zikmakî ya cîhanê. Ku Ya her sal- cîhanê. Erê, em jî her sal pîroz dikin. Erê, Konsera jî didin. erê. Ê, konserên zaroka Tamam, didin deqekê. gelek cara. Çile ne ne, çile. Ê, ji xwe re bêjing li bêjingê xe yanî. Tamam. Sibat ne ne, kobiya niha em dest bi xebatan dikirin. Ez karim kopyekî biçûk bidim. Na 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 na. Erê, erê. Evîn tu wisa ke? Roja zimanê zikmakî ya Ma bize cîhanê barke giştî ye. barke pazdehê gulanê ye wisa hîs dikim. Sariye ji serê xwe heja. Nîsan nine çünkü em vir ninin sanki Nîsanê. Baş bifikire tamam. Mamze te vî Ecele got minê neke. serê min tevlî hev Tamam ba. ecele Ne, ne, me- neke. Me konser daye. Konsera Erê, zarokan zanim. me daye. Zor he? Erê. Konsera zarokan. Me wê rojê konsera orkestraya rîtmên xwezayî daye. Jêr. Jêrê, erê. Erê. Ê. Me mont we girt? Dibêjim me mont li xwe kiribûn. Ew qas. Hêlîn. Ez dikarim tenê ew qasî tîyo bidim. Mamoste niha zanî. Uy. Teğeyê. Me li Çile. jêrê me li li komelê pîroz kiribû. Erê tê bîra min. Tamam hat bîra te. Erê, tê Ê, bîra min. tamam, Kengî bû. Îşê wî ya nizanim. Nay yanî tu zanî pazdeh gulanê serê min de derbas dibe. Hêlîn sar bû piçik. Tam gulan sar nine? Hûnik bû. Sar bû nizanim. Hûnik bû. Hênik hênik. Nîsanê ye acaba? Nizanim. Em çima kopî didin? Kopya ne ne na ne me kopî neda tenê wisa ji bo ku bifikire bîne bîra xwe. Erê erê tamam ji bo Ev we spas îpucu, dikim. îpucuyê biçûk in. Yani min got me wê rojê konser dabû. Erê, tê Konsera bîra zarokan min. bû. He? Tu dizanî? Tê bîra te li jêrê me konser Rê mamoste şoreşan Tam hemî bifikire baş bifikire. çîk dabû. Her tiştê bîra min. Tamam. Tenê Konsera kîjan? din jî tê bîra te. Kîjanê? Ne were. Konserek din jî me da. Wê nayê bîra min jî li ku derê me da? Na îja tam ew ne ji bo vê rojê bû. Îja her duya bîn ba hevdû kîjan ji bo çi bû? Tam deqekê çile nine. Ne wisa heval min. Erê heval hêvî. Sibat ku biya kesin tiştekî Mamoste Şêrko niha gotibû hadî amadekarî bike falan. Bîstê Nîsanê yan jî pazdehê gu ama pazdehê gulanê tiştekî heye ama ew e nizanim. Mêze hêlîn ku veya xelet. Erê wallahi. Mamoste paz Sibê neçe maye yani. Ez naçim ji xwe. Pazdehê gulanê tiştekî heye, tiştekî girîng e. Pir tişt heye mamoste. Çi ye? Ha. Ez bêjim barke. Ha ji xwe îca ma te bêjin te xelet bersiv da. Te Ya xelet be rast jî mafê te heye heye. tu yeka dijî bersiv bide. Mafê te heye tu yeka dijî. Aha, He, mafê tamam te heye ya tu û ya sê cara- bêjim mamoste. Min got belkî dîrek Na, xwe na, dibe. dîrek tu, na. Ta pazdehê gulanê dibêjim, erê dibêjim. Te got erê? Erê. Hêlîn dibêje de pazdehê gulanê. Gelo rast e an na? Ax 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 ez bûm xax lê kesî Tamam, tamam, min carek dît. negot. Wallahî min dît. Mamoste 21 erê. Ne wisa? 21 Sibatê barke. Na. Sê car ez dikarim bersiv bidim. Tamam. Tiştekî bandor nake ne wisa? Çawa? Puanê te ana nîvco bûn. Tu dîsa şaş bide, dîsa nêvî dibe. Lê ku tu rast bibe bersiv bide, puanê te tê ciyê xwe Çawa? Anha ji ber ku got pazdeh gulan Erê. nihat. Ana puanê wê nêvî çû. Çima? Ez pirsa sedî sed wisa ye îca çima? Hêlîn. Baş bifikire Hêlîn. Hêlîn baş bifikire. Ew bersiva sêyemîn çi bû? Dikarê yeka dîsa qut nêvî nîvcotir dibe. Min wisa nizanîbû. Me wisa nizanîbû. Ku her sê şaş bin du cara, sê cara nîvco dibe. Baş bifikire. Em niha di kîjan mehê de ne? Anha çile ye. Ne were? Erê. Ê. Çilê de tiştek tune. Bin aneka çile ye. Gelo me kînga ew konser dabû? Êdî ez nema dibêm roja zimanê zikmakî ya cîhanê. Me kengî konser dabû? Mamoste ya. Gelo di vê mehê de ba mimkun e ku niha me hazirî nekiribû konser? İşte ew ya difikirim. Ku ew ji xwe min yekemîn min got çile nine barke yanî. Ê de ka kîjan e îcar? 21 e sankî. Te got erê. Erê yaw. Erê erê. Hêlîn dibêje be 21 Sibatê. Gelo rast e an na? Herî Hêlîn. Ne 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 yine yine. Hêlîn 21 Sibatê li komelê komelê û ma muzîkê bi hev re organîze kiribû me konser dabû. 15 Gulanê 15 Gulanê çi bû? Çi bû? Cejna zimanê Kurdî. E tamam aynî tişt e. Ya cîhanê ye. Pirs ya cîhanê bû. Ne eynî yek roja zimanê zikmakî ji bo hemû cîhanê. İşte mamoste ez ya ez zimanê xwe alaqadar dibim yani. Na na. Tamam min dî ê çi bû niha? Puanê min Hat ciyê berê. Ha tamam. Erê. Zêdetir nebî. Na. Pointê nîvco bû hat ciyê xwe. Pazdehê Gulanê dema tê bîra we dema pandemiyê me konserek online jî çêkiribû. Erê. Ew pazdehê Gulanê bû rast e cejna zimanê Kurdî. Ne were. Tamam dîsa qene pointe neçûn. Bîna xwe fireke. Hindik mabû tu bêje nizanim bîstê Nîsanê. Mamoste em ê dîsa viya bikin. Erê piştî beşa sêyemîn dîsa heye. Tamam. Piştî beşa fînalê dîsa heye. Ê em hatin cem evîndar. Tê wî jî qolay. Evîndar. Ez jî qet naxwazim Ama bêjim. du beşên me nemane. Ev beş û yekê din. Evîndar, tu pirsa 100% dixwazî an na? Erê. Dixwazî ne wisa ponê te hindik in divê ponê xwe bilind bikî. Erê ya min gelek hindik e. Wê çaxê bila ji bo evîndar pirsa me ya 100% bê. Li Kurdistanê yekem ajansa nûçeya a jinan kîjan e? A. Jinnews B. Jinha C. Şûjin D. Newaya Jin. Ajansa nûçeyan a jinan. Jinnivs nû ye zanim. Walla şûjin min qet nebihîstiye rast bêjim. Yanî jin ha nêzî min e. A yekemîn. Newaya Jin. Dîsa ez ê her di navbera şika bimînim ama xemgîn bûm. Teqez ew dîsa biçe. Ez bêjim ya jin haye ya newaya jin e. Lê wek nav jî nêzî min jin ha newaya jin. Erê ji nava dikare wisa li bêjingê xê te dît. Navê ajanseke nûçeyan dibe ku çi be? Çi kurt dikin tînin ba hevdu wisa dikin ya? Erê işte ya ku ya yekem min bihîst jin habû rastî jî min şû jin qet nebihîstiye newaya jin jî belkî dibêjim kevn e hanî me bala xwe nedaye. Hêlîn min kopî da piçekî kopî bide. Na Hêlîn dibe baş e ku îpucu bide. Hêlîn na. Ez îpucek bide. Bide. Na na na. Rengê wan mor e. Ay. E mamoste piçik piçik îpucu bide. Na çênabe. Ama te her kesî re da. Ez temaşe dikim tu carna îpucuyê wisa didin ji me re jî bide. Jin TV de bername pêşkêş dike de çawa E îpucu erê bidin te? tamam ama. Ya ji xwe tu dikarî çend car çekî? Çima canım dîsa te eynî ciyê. E erê tamam. Tamam hadi ez bêjim newaya jin. Te got erê? Erê. Evîndar dibêje de newaya jin. Binevê jin ha derkeve Gelo ez ê xwe rast perçe e bikim. an na? Ez biçim jin TV'ye ew min bikuje. Ax evîndar ax. Ê mafê te dîsa heye. Jinha. Te got erê? Erê. Evîndar dibêje be Ew jî jinha. Gelo rast e an na? Ew ê jî biçe. Evîndar. Yani çi Te pîroz alaka? Te zanîbû Yani çi jî. alaka? Min bizanîbû jî. Te zanîbû jî çima te got newaya jin? Tu xapiya ne? Te got belkî pir kevn. Erê min Şêst heftê nebihîstibû, sal min berê got ma. belkî teyî me nebihîstiye Ajansa kevne nûçeyan falan ya rastî jî jinan min nû newaya ye. jin Jin hajî ji nebihîstibû. xwe ne pir kevn e, ne were? Erê îşte serdema nû bû. Mamoste em vegerin. Ê tê sibê çawa here bernameyê çêke. Sek. Ne ji kelecaniyê bû yanî ev. Ama pir naberê me em rastî jî balkêş e yanî her tim bersivên rast. Erê. Ecêb e. Neyse. Yanî erê lê ji xwe Newaya Jin ne ajans e navê kovarekê. Ê ji xwe min nebihîstibû yanî Ji xwe ev e ji bo ku nebihîstibû. Min jî got belkî Ê em binerin gelo herkes çend puanê me hene. Na. Ya min eynî ye. Em binerin di encama pirsê me 100% de. Sarya anha bû 16000 puan, Hêlîn 4500, Evîndar jî 1500 puanê xwe. Yanî we puanê xwe parast. Erê me tiştekî nekir. Wê demê tiştek bipirsim. Ev puan dikare dîsa. Bilind bibe. Hîn jî O, süper, Çima hîna tamam. beşa sêyem û beşa çarem heye. Ha. Navbera beşa sêyem û çarem pirsên 100% em dikarin bi du qat. Ta, tam, Em tam. bêjin di, di beşa sêyem de hemû pirs hêlîn bersivdan wê puanê wê herin. Ne were? Ya jî em bêjin Sarya pirsên 100% de şaş bersiv da puan wê bikevin. Ne were? Ji ber wê nebêjin aha tablo ev e ji xwe em têk çûn dev jê bernedin. Ne were? Tamam. Tamam e. Erê. Îja em hatin beşa xwe ya sêyemîn. Hûn zanin di formata te Goerê de beşa sêyemîn pirsa yekem deng e û hûn jî stranbêj û muzîkjen in. Niha wê dengek were. Piştî wî dengî ez ê pirsê bixwînim. Baş e? Û normal dîsa wek her car buton heye û dem heye. Hûn amade ne? Te Goerê beşa sêyemîn dest pê dike. Ji bo beşa sêyemîn bila dengê me bê. Bila pirsa me ya yekemîn bê. Di vê strana ku hûn guhdarî dikin de kesê ku bi Meryem Xanê re duet dike kî ye? A. Mihemed Arif Cizrawî B. Mihemed Şêxo C. Erdewan Zaxoyî D. Hesen Cizrawî Hêlîn Xwe zû pê lê kirê. Hêlîn şeş saniye te hene. Ez ê bifikirim daxî. Dikarim dîsa guhdar. Deng dikare were dîsa heval navnê ji yek û duê te bi taybet. Buna çi xwe min ez barim. Erdogan Zaxoyî jî deng min naşibe. A yan jî D sankî. 15 saniye te mane. Ez ya nebînim ez zanim ez ê tê çi be. 8 saniye te mane. 5 4 3 2 A A A. Te Erê erê erê. Hêlîn dibêje A Mihemed Arif Cizrawî. Gelo rast e an na? Mixabin xelet bû û masê we her duya jî vê neketin ji ber ku we di demeke xelet de pêl butona kiriye. Îja hûn ê çawa herin? Hûn ê çawa herin dersa? Mamoste me hêj bêje daye. Yani Me te işiqe de pêle kir ama. Hesen Cizrawî ye. Hesen Cizrawî. Ne wisa? Wisa ye. Em binerin gelo kesê ku bi Meryem Xanê re duet dikir kî bû? Ev pir pozê dibêje. Mehmet Erê Arif işte. Cizrawî dengê Ay! vî neke. Dengê Mehmet Arif Cizrawî hêj Erê. vekiriye. Ev Erê pozê ya dibêje. uf ya. Ya her du Mehmet Şêx Erdoğan kesin nebû yanî. Got jî, Erê. got jî. Canê we sax be, xem nîne, moralê xwe xera nekin. Di ev deng dîsa heye di beşekî din de. Na, tenê wek formata bernameyê carekê tenê ye. Yanî stranbêj jî dikarin ne wisa pirsên bi vî rengî xelet bibersivîn. Em didin xatirê kelecaniya. Erê ji xwe got jî ha. Ya min got Erdogan ya tu dibêjî ki 5 saniye ma 4 3 wisa kelecan dikin bername wisa ye. Ez nînim bîra te tê bêje mamoste te çima dem neanî bîra min? Îca wer û ji devê hêlîn derkeve. Ne were? Of ya vallahi neyse. Îca em ê ji stranên we bihêlin beşa dawiyê. Erê wisa ji ber ku xelet dibe paşê stran dibe pir zêde kelecan dibin em ê stranên we yî ku di bêrîka we de erê di tûrikê we de bihêlin beşa fînalê. Ji bo wê ez mîkrofonê nayînim ji we re bîna xwe fire bikin stranên xwe bihêlin beşa fînalê. Îca maşalê fînalê hûn tevî şaş bersiv bidin. Bi têr ji xwe re strana bêjin. Hûn amade ne ji bo pirsa duyemîn? Erê. Erê. Û ger ku hûn jî bi hemû coş û kelecaniya jin mayê li malên xwe li benda pirsa duyemîn bin, bila ji bo beşa sêyemîn pirsa me ya duyemîn bê. Sûrên Amedê û Baxçeyên Hewselê kîjan salê ketin lîsteya UNESCOyê? A. 2012 B. 2013 C. 2014 D. 2015 Evîndar? Dizanim beriya 2015 ye ya da na. Dema ku ez hatim Amedê ev agahî derket. Heta min bi xwe jî xwend lê. Kengî hat Amedê? 2000 û hema bêjî 2015 di wan demana bû. Ya da li zanîngehê bûm. Hmm. Ez bijîm ya sozdeh ay sêzdeh ya jî çardeh ye. Dîsa mam di navbera herdiya de ez ê şaş bêjim. 17 saniye. Pêşbazek me hebû, pêşî çi dihat ser zimanê wê ew digot û her tim rast derdiket. Deh saniye te mane. Neh, heşt, Wê demê 2015 bêjim. Te got erê? Na, Evîndar. 13. Kîjan? 13. Evîndar dibêje B 2013. Gelo rast e an na? Allah şaşê dîsa. Mixabin ne rast bû û mixabin masa hêlîn û sariya jî vê neket. Çima dîsa? Çima rast dema xwe de peyva kir? Mamoste bersiv. Bersiv 15 bû ne wisa? Ya kêfa wê tê ji bo ku maf nehat ji we re zanîn. Bo ku jî nikarin puana bistînin. Nizanim em ê binerin. Gelo bersiva rast çi bû? 15 ye sanki. Erê. Ya wallahî heneke ya. Dibêje sala ku ez hatibûm Amedê. Min nûçeyek wisa xwendibû. Ev çi ye? Her tim ya rast dizane kelecan bû wisa zanî tiştekî ku eleqa. Neyse en azından dizanim ez xwe bawer im. Te şaş bersiv da. Tamam kelecanî ye ama baş e ku dizanim yani. Zanîbûm 2015 ye. Neyse neyse. Encamê de xelet bersiv û te puan nestendin. Hûn amade ne ji bo pirsa sêyemîn? Erê. Bila ji bo beşa sêyemîn pirsa me ya sêyemîn bê. Kîjan navçe hem bi Rojhilatê Kurdistanê û hem jî bi Başûrê Kurdistanê re sînorê xwe heye? A. Gever B. Elkê C. Şemzînan D. Qilava. Sarya. Yan A ye yan C ye. Hîn heye ne wisa wextê min? 30 saniye te hene. Evin çi bû? Kîjan navçe sînorê xwe hem bi Rojhilatê Kurdistanê hem jî Başûrê Kurdistanê re heye? A gever. 15 saniye te mane. B çi bû? B elk. Yan A 10 saniye. Ne? 8 7 6 5 4 Şemzîna. C C C. C. Te got erê? Erê. Sariya dibêje C Şemzîna. Gelo rast e an na? Her dîsa ya te pîroz dike. Ez A û C lê î min negotiye A C hatibû bîra min. Xweş texmîn dike û evîndar tu jî qet xweş texmîn nakî. Zanî û xweş texmîn nakî. Em ê di dawiya bernameyê de hevala xwe ya herî baş texmîn dike û ya qet baş texmîn nake. Ez texmîn nakim, texmîn nakim. Ya tu tê di naverê dimîne ya. Ne wisa wexta tu di navera di navera du vebijêrka de dimînî û saniya dawiyê de. Ya min balkêş e her tim ya şaş. Ez nav bêjim herî dawî ji xebat Yani bi xebat re nîqaşek wisa çêbûbû sanki. Ji Şemzînanê ez bawer im. Erê wisa ji wir hat bîra min. Ama ev pirs îsan nan teqez tu dizane mesela vallahi. Piştî Şemzînanê ger ku hûn amade bin em ê biçin pirsa xwe ya çaremîn. Hûn amade ne? Çima wisa bême'd bûye Hêlîn, evîndar? Hîna heye wî, hîna beşa fînalê heye, pirsên 100% hene. Hûn jî lez bin. Bila ji bo beşa sêyemîn pirsa me ya çaremîn bê. Kîjan navek xetên rengîn ên piştî baranê derdikeve nîne? A. Keskesor B. Sorgewez C. Bûka baranê D. Hefreng Hêlîn Her bijî. Ez bawerim heftreng e. Kîjan nav nîne? Çawa? Kîjan Kîjan? nav ne ew e ê ku piştî baranê derdikeve? Ji van Ha navana nav kîjan ne ne ew ew e? e. He. Bûka baranê ye. Heftreng e. Keskes sorgewez min cara yekemîn bihîst walla. Sorgewez maneya wî nabêjî. C û D kesin in ya dizanim. Çünkü ba me ji bûka baranê dibêjin. Barke yanî. Keskesor dibe ku ew jî bibe. Sorgewez nizanim. Sorgewez çi ye bêje? Ku te qet tiştekî ku te qet nebihîst dibe. Yani evîndar jî wisa bû janê. Sê saniye te du saniye te. Sorgewez. Te got erê. Erê erê Hêlîn erê. dibêje B sorgewez di kêliya dawî de. Gelo rast e an na? Her bijî Hêlîn te pîroz dikim. Te dikira keskesor bigota. Erê ya. Keskesor heye di Ê, strana sê de reng- derbas dibe. İşte sê reng Ne were? ji bo rengê ha. Şaş fêm kir ez barim. Nasıl? Di strana erebeyên sor de keskesor heye. Ne were? Erê. Ev bi hev re keskesor in. Ne were? Erê. Başa başa. Yani nizanim ev çi taybetmendiya we ye. Tiştê ku qet nebihîstiye diherin dikin wê wek bersiv hilbijêrin. Te pîroz dikim. Bi vî awayî em hatin pirsa xwe ya pêncemîn ji bo beşa sêyemîn. Hûn amade ne? Ez Erê. merak dikim gelo piştî vê pirsê rewşa puana çi ye? Ger ku temaşevanên me jî bi hemû kelecaniya xwe li benda pirsê bin, bila pirsa me ya pêncemîn bê. Bi gelemperî navê cihê ku parzemînên Asya û Ewropayê digihêje hevdû çi ye? A. Avrasya B. Mezopotamya C. Kafkasya D. Afrika. Evîndar? Avrasya. Erê. Te got erê? Asya û Avrupa. Erê Avrasya. A. Yani min çima wisa pir zû pirsî ji ber ku te jî pir zû bersiv da. Te got erê? Erê. Evîndar dibêje A. Avrasya. Gelo rast e? İnşallah min An na? şaş fêm nekiribe. Erê rast e. Mezopotamya nîne Avrupa. Asya dibêje Japonya, Çin. Asya ve Avrupa. Avrasya. Avrasya bence. Erê erê. Tünel Avrasya. Her bijî Evîndar te jî pîroz dikim. Şükür şükür. Sarya deng ji kozika te nayê êdî ha. Qediya. Ê xelas em jî. Westiya? Ew tên ha hêdî hêdî tên. Ka em binerin piştî pirsa xwe ya pêncemîn herkê çend puanên me hene. Sarya bûye xwediyê 21 hezar puanî, Hêlîn bûye xwediyê ya 9500 puan Erê. û Evîndar jî 6500 puanê xwe hene. Hewcê yên niha hemî bersiv Îja hûn zanin niha çi hene, ne were? Ku Pirsên bigêjim. 100% hene. Dîsa dibêjim. Hûn dikarin bêjin na ez pirsa 100% naxwazim, nakevim wê rîskê. Ji bo wê yek yek em dipirsin. Îja ji bo wê ez ji vî serî de dîsa dest pê bikim. Beşa fînalê piştî wê dîsa pirsên 100% hene veya jî ji bîr nekin. Tamam. Îcar Sarya tu pirsa 100% ji me dixwazî an na? Tu nexwazî puana wenda nakî. Yani wêya dî carna temaşevan dibên ku ez nexwazim puanê min diçin na tenê pirsê ji te napirsim puanê te wisa dimînin em diçin beşa dinê. Çend pirsin 100% hene niha? Sê, tenê sê. Dîsa herkê yekê dipirsim û em Herkê yek. diçin beşa fînalê. Herkê pirsek. Ku bixwazin. Ku nexwazin napirsim. Yani divê tu zanî be, dibe ku zê ji te bipirsim. Ji xwe re hesabê xwe bike yanî. Hesabekî dibe yan wisa gelo ji bo we her siya jî derbas dibe. Ez lek puanê min nîvco bibin ya jî puanê xwe ji xwe bikim du qat. Û hîna beşa fînalê jî dîsa tedî pirsên 100% hene ji bo wê li ser we dimîne. Ji bo wê ji xwe em dipirsin. Pirsên ji ber ku bi rîsk in dixwazî naxwazî. Ku bixwazî mecbûr bersiv bidî. Dixwazim. Wê çaxê bila ji bo Sarya pirsa 100% bê. Bombeya atomê ya kîmyewî cara yekemîn kîjan salê û li ku derê hatiye bikaranîn? A. 1944 Hîroşîma B. 1944 Nagazakî C. 1945 Hîroşîma D. 1945 Nagazakî Buton tune, dem tune. Du car heman tişt hatin gotin a? Na, dîrok, Dîrok cuda ye. cuda ne. 1944 Hîroşîma, 1944 Nagazakî, 1945 Hîroşîma, 1945 Nagazakî. Dîrokê wan cuda ne. Pirsê carek din. Pirsê bixwînim. Bombeya atomê ya kîmyewî cara yekemîn kîjan salê û li ku derê hatiye bikaranîn? Bombeya? Bombeya atomê. Ev pirs nikare were ba me. Evîndar dibê ax xwezî ji min re hatiba. Bombeya atomê ya kîmyewî. Hinekî bîne bîra xwe cara ewil bombeya atomê li ku hatiye bikaranîn? Di jiyana rojane de jî pir derbas dibe û di dîrokê de jî pir tê qalkirin ji xwe. Ez ne netim. Lê dibêjim a. Te got erê? Erê. Sarya dibêje a 1944 Hîroşîma. Gelo rast e an na? Lê hîn ji mafîteyê bersivê heye. Ji bo wê hevalê dinê bila dengê xwe nekin ji heyecanê ji kelecaniyê. Mafê te heye tu hîn jî bersiv bidî ku tu rast bersiv bidî puanê te tê ciyê xwe û tu dikarî bêje na ez disekinim li vir êdî naxwazim bersiv bidim. Wî mafê te jî heye. Ez şaş bersiv bidim çi dibe? Tu şaş bersiv bide nîvcotir dibe. Puanê te yê beşa çûyî ha ne puanê te komple. Te di beşa dinê. Niha min şaş kir. Puanê min bû çend? Nîv. Te di beşa dinê de çend puan stand? Nizanim. Ana 2500 te tenê çû. Wa. Erê erê. Wê demê ez bersiv nedim. Tu naxwazî bidî? Tamam. Em di pirsên 100% de derbasî masê di jî nabin. Em binerin gelo bersiva rast çi bû? B ye. Sarya ji ber ku berdewam nake. 1945 Hiroşima. Pir nêz bûbû ya. Çima ji min re nayê vana? Ama pirsekî pir çîk e mamoste. Mesela kesê ku nav nîzanibe wek mesela Asya bifikre Nagazakî jî pir nêzî hevdû ye dibe ku şaş jî bikin. Lê pir nêzî hevdû bin. Wisa pirsê bi rîsk in wek komarê ne. Hêlîn. Derbasî be Sarya 2500 puanê te çû. Puanê te pir bûn. Na 18 me çend ne 19 me. 18 puan. Okey tamam. Ê Hêlîn. Ê Hêlîn tu dixwazî tu naxwazî pirsa 100%. Wala hewce ye sankî. Ê puanê te hindik in mecbûr î bixwazî. Erê. Ne ku ez bi zorê didim te ha. Erê erê fêm dikim. Mecbûr î bixwazî yanî. Fêm dikim. Neyse ez ê bikim yaw. Sankî çi ye? Değil mi? Ez ê. Neyse. Amade yî? E. Hêlîn amade ye, ez bawer im hûn jî amade ne. Bila ji bo Hêlîn pirsa 100% bê. Li Kurdistanê gola herî mezin kîjan e? A. Wan B. Urmiye C. Keban D. Bûkan Buton tune, dem tune. Mamoste, min got belkî tê bêjî Hazar, Wan, ya tiştên biçûk. Lê yanî nizan Wan mezin e wala. Gola Wanê mezin e. Yani dema tê gundê me ji xwe nabînî dawiya wî. Xwe hûn jê re nabêjin gola Wanê jî hûn dibên behra Wanê. Behr, em nabêjin gol. Behra Wanê, Behra Wanê. Mamoste. Ya din nizanim. Dengê Kurdistanê. Stranek wisa heye nare? Walla Urmiye min nedîtiye lê dizanim golekî heye. Ê barkî ez bêjim wan. Min dîtiye. Te dîtiye? Mesela dikarî sêbayî bikî? Ez nikarim ji te re bêjim ku Tam dikarî sêbayî bikî? Çend kîtle av digire? Ez nikarim bêjim. Sêbayî dikî? Nikarim bêjim. Dikî. Şoreş mamoste Şoreş gotibû. Erê erê. Wala barke ku ez nebêjim wan tê dilê min de mîne ha. Tu di navbera kîjan de diman? Ya din nizanim heye tune û yan jî Urmiye û Wan. Ama ew gol û li Urmiyeyê bû ew ya jî nizanim ha. Tenê dizanim li Îranê golekî heye. Diçin sêbayî jî dikin. İşte nizanim. Ya Urmiye yan Wan ez ê bêjim ama barke Wan e. Tu zanî nizanim. Jî texmîn baş dice. Ha. Savî çima? Ya li gorî min wan mezin e. Şaş be jî wan mezin e. Şaşim. Aynen. Ha xelet be jî wek keseke Dîsa li gorî min yekî bê ji Îranê bêje gola min mezintir ez ê bêjim na ê min mezintir e. Ê îja anha kîjan e? Ez ê ez ê bêjim wan ya. Erê erê. Te got erê? Bêjim erê. Ku tu bêjî erê wê bêkeve. Erê erê. Te got erê? Erê. Hêlîn dibêje a gola Wanê. Gelo rast e an na? Mixabin ne rast bû hîn jî mafê tê bersivê heye. Dîsa bo te jî wan mezin e. Oo çima ya? Xuyayî te li ber dilê te mezin e. Hêlîn. Hêlîn çima yê kuçe şaş dibî? Ê. Deqekî. Hîn jî mafê te heye û tu bersiv bidî. Urmiye. Urmiye gol hebû nayê bîra min wallahî. Bavek berê te digot heye. Heye na min got li Îranê heye lê nizanim Urmiye heye tune nizanim. Boka. Ez çûme heye. Tu çûyî Urmiyê? Erê wisa goye bo. Min got ez çûme gol heye lê ez nizanim kîjan mezin. Keban min hîç nebihîstiye. Bokan jî min nebihîstiye. Ya ez ê barke biryarên ê ver didim ez ya. Ez ê bêjim Urmiye var. Te got erê. Mamoste barî ji min re tiştekî wisa bike. Erê erê temam ya. Hêlîn dibêje be Urmiye. Gelo rast e an na? Urmiye Urmiye Leble gule leble gule le le Urmiye Urmiye Sing sedefê dev biçûkê çav belekê enge were canê Hemî hewrûbiye Leble gule leble gule le le Hemî hewrûbiye Sing sedefê dev biçûkê çav belekê enge were canê Enîge herê te rast bersiv da. Keban bi xwe baraj e, ne gol e. Lê bukan, bukan meraq dikim. Vallahi li gorî min Bukan ji bajarekî Rojhilatê Kurdistanê. Gola Urmiye ê Wanê mezintir e ya. Yani ewcê ez bibî biçim bibînim Sivê çûne me ji mamoste Şoreş Ramîn bipirsin. Ka bi golek çawa ye. Erê li ber dilê Waniya û Tetwaniya Behra Wanê. Behra Wanê ji xwe jê dibên Behra Wanê nabêjin gola Wanê. Erê. Belkî li ber dilê me jî ya herî mezin û xweş ew e. Behre ne were em nabên gol. Te pîroz dikim Hêlîn. Spas. Îjar. Dora kê ye? Evîndar. Tu pirsa 100% dixwazî an na? Dixwazim. Dixwazî? Erê. Wê çaxê bila ji bo evîndar pirsa me ya 100% bê. Kîjan têgeh tê wateya pirdengiyê? A. Polîduet B. Polîfonî C. Polîgamî D. Polîandrî. Kîjan têgeh tê wateya pirdengiyê? Pirdengî. Polîduet ji xwe duet, du kes. Ez wisa çîk bikim Ama biçim. dibe ku sê jî bibin. Polifonî, poliandrî, poliandrî nizim ama ev nîne ya tiştekî din e. Teyê dibêjin ya cara yekem hat bîra te te bêje îca ez ê biceribînim hele rast e ne rast e. Çi hat bîra te? Polîgamî hat bîra min ama ew jî sankî Dema navê te tune ye lîstikekî ye. bifikire biya min. Polîgamî sankî navê lîstikekî ye çima wisa Li tê bîra peyvê min? baş mêzeke, li peyva mêzeke. Mêze veya şaş be mamoste Ramîn te naxe hundir ha Er şerefê. na rast e ne mamoste ev. Veya rast e rast bi muzîkê re eleqedar e ji ber ku. Erê. A çi pirsê wisa tê neyse bila bê xem nîne bersiva min a duyem heye. Kêfa me bê sersal e ji bo wê pirsek wisa me kir. Polîfonî, polîduet, polîduet dibe acaba pirdengî? Hum. Polîandrî. Vana dişibe navê çîka. Kîmyayê de dersekê heye hemî çîka dibêj navê. Erê ji xwe polî pir e Hücre û ji xwe mücre di pir gişa de e. heyî niha. Erê. Eh. Tiştekî pir e wisa. Polîfonî, polîduet. Hêlîn ez ji te re dibêjim ew tu nêz bû qene be tu jî tiştekî bêje. Polî pir kesî ye. Tamam ew ya zanin ji xwe. Min jî bihîstiye polî. Tenê polî ew e. Polîfonî, duet, gamî. Ez ê tiştekî saçma bavêjim. Ga ya da nebêjim. Ne baş e. Polîandrî, polîfonî, polîduet, polîgamî. Wala navbera polîgamî û Yani polîduet we çûm. pir bihîstiye. Pir İşte bihîstiye. Rojane jî nîqaşên muzîkê de jî pir tê bihîstin, pir Yo tê mamoste gotin. rastî jî polîgamî pir yanî guhê min tijî bûye. Ya ew polî polîduet han min qet nebihîstiye. Lê polîgamî, polîandrî. Ev her du şik î dîsa ez navberê bimînim dîsa ya şaş bêjim tamam e. Ecele neke ji ber ku dema te heye. Polîfonî, polî, polîandrî, polîgamî. Wala ez çiqas bifikrim sankî ez ê bersivekî. Dibên dibên muzîkeke wisa ye. Di wir de pir tê bikaranîn ev têgeh. Walla mamoste ez zêde bifikirim sanki ez ê şaş bikim. Ez Ji xwe bêjim. mafê te çend bersiva heye. Erê. Bo wê jî. C dibêjim ez. Kîjan? Polîgamî. Te got erê. Hadi înşallah şaş nebe. Evîndar dibêje C. Polîgamî. Gelo rast e an na? Ev jî bila rexneyek be heke em nizanibin. Erê ya, walla. Ne rast bû. Hîn jî mafê te yê bersivê heye evîndar. Hêlî. Te biya te çi bersiv Na da? na tune ew tune. Ew tişta tune. Ez te rehet e evîn. Tu rehet dibêjî mêjiyê min diçe polîduet. Heke rehetî be em wisa mantiq bimeşînin ev dibe yanî. Bes gotiye pir ha, pir dengî. Polîandrî. Gavek berê te bi xwe got te got polîduet yanî du heb. Îşte tamam niha tu jî serê min dev li hev dikî ez polî polîduet bikim. Na tenê wisa tîyoya didim te yanî. Polîduet pirdengî. Ya şaş be jî. Dude dibe pir gelo. Ne were? Lê dibe yek zêdetir be pirdengî dibe. Ji xwe min gotibû ya C ye ya D ye. Polîfonî. Polîfonî jî nizanim kî ya. Uf çima ev pirsana tê jî min re ya. Çi hat serê te ya bêje? Polîandrî bi bila. Zêde nefikrim çi Te got erê? Yanî ji ber ku derheqê tiştekî nizanim tenê polîgamî polîandrî min pir bihîstiye. Ez wisa texmînî biçim. Ne ku yanî. Te got erê? Erê. Evîndar dibêje de polîandrî. Gelo rast e an na? Rast e. Maye hê. O mafekî te maye. Êdî qene wê jî bersiv bide yanî. E polîduet. Ya da polîfonî. Tam polîfonî be ji xwe dest me tiştek nema. Te got erê? Erê. Evîndar dibêje be polîfonî. Gelo rast e an na? Ah evîndar. Ne were pir caran dên müzîkeke polîfonîk. Polîfonîk. Pir dengî, pir deng. Ne were? Ya mamoste rast bêjim tenê min wana bihîstiye. Te polîgamî ji mesela orîgamiyê Temam ew tu xapand. Erê. Mesela duetê ji ber ku bû du kes tu xapand lê polîfonî ya rojane ku em di nava muzîkê de dibihîzin lê dîsa pişta butona tiştekî cuda ye. Em binerin niha herke çend puanê me hene. Sarya ji ber ku carekê xelet bersiv da ne were 18500 puanê xwe hene niha. Hêlîn 9500 puan û Evîndar jî niha 4000 puanê xwe hene. Û îja bi van puana em diçin fînalê. Îjar beşa fînalê dest pê dike. Beşa fînalê berî ku dest pê bike ez bêjim buton heye lê ger ku xelet bersiv bide kesek naçe masê dinê. Îja mafê wê joker heye. Pirs hat we pêl butonê kiriye min erê û tu pirsê qet tiştekî nizanî tu bixwazî 5000 puanê te Em ji te distînin û dikarin pirseke din ji te bikin. Pirsê diguherin. Erê. Lê na puanê te têra wê nakin û tu naxwaze tu di navbera du vebijêrka du şiqa de yî tu dibê ez dixwazim vebijêrkek xelet jê bide avêtin ew jî 2500 puan e. Tu bêje yek çû ma sê dîsa nizanim yeka di jî bide avêtin 2500 tê dinê. Dimîne du vebijêrk. Niha dîrek em bersiv bidin û şaş be qet puan nalîze. Na na di veya de di pirsên 100% tenê de Hûn xelet bersiv bidin puanê we diçin. Ji bo ev normal ekstra tiştek bixwazin puanên me diçin. Erê erê. Lê tenê mafê we jokerê heye li vir. We ya zanîbin. Hûn bixwazin dikarin mafê xwe bêjin bêjin mam qet agahiya min ser vê mijarê tune û ez naxwazim şaş bersiv jî bidim. Ka ez binerim pirseke din ji min bikin. Wê çaxê me 5000 puanê we ji we bistînin. Lê mesela evîndar 4000 puanê wê hene em nikarin. Ew nikare pirsê bide guhertin puanê wê têr nakin. Şik bide avêtin 2500 puan. Tamam. Joker puan nakuje. Çawa? Joker. Mafê xwe jokerê bikar bîne. Mafê xwe jokerê bikar bînî ya 5000 puanê te diçe ya jî her şiqek 2500 puan. Na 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 na. Ê kala bira pirs werin. Hûn amade ne? Evet. Ger ku hûn jî amade bin di vê sersala bi coş û têr û tije stran de beşa fînalê dest pê dike. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya yekemîn bê. Gotina difikirim wê demê ez heme ya kîjan feylezofî ye? A. Spinoza B. Descartes C. Roger Bacon D. Hegel Sarya Dem tune ye. Pir bi kar tînin lê nizanim kêşekê. Difikirim wê demê ez heme. Dikarim şiqan bibihîzim carekê din. Hinekî baş nabîne. Nabîn, qet nabîne ez bawer. Spinoza, Descartes, Roger Bacon û Hegel. D. D yanî? Bawer Hegel. Hegel. Te got erê? Deqeyekê şaş be. Şaş be. Tenê şaş e. Şaş be şaş e. Puan naçin. Na na. Na na şaş ev ne pirsên sedî sedin. Şaş be puan naçin. Bes stran heye. O. Tam dîsê ber. Şaş be stran heye me gotibû fînalê de. Deqeyekê ew be nîne ez bawerim. D çi bû? D Hegel. Bibore C. D û tu sekinî. C C. Çi? C çi bû? C Roger Bacon. D. D Hegel. Evet. Sarya dibêje D Hegel. Gelo rast e an na? bin. Na derbasî me nabe. Na derbas nabe lê em ê ji we bipirsin. Hêlîn tu ba tê bigota kîjan? Descartes. Descartes tabi. Em binerin gelo bersiva rast kîjan bû? Difikirim wê demê ez heme. Descartes bû. Ne were? Çima ev pirsana nayê ji me re? Ê wele nizane çima ew pirs ji we re nayê. Çayên te sax be. Puanê te neçûn. Lê me gotibû çi? Me gotibû çi? Di beşa fînalê de êdî. Kî şaş bersiv bide wê stranekê bêje. Ê. Kîjan stran? Tu pir xemgîn bû straneke xemgîn bêje lana strana xemgîn nebêje êdî serê salê ye. Ber bi dawî ve jî diçinim kêf bikin. Ne were? Straneke bi kêf, bi coş. Keç kevşal û kemere kiras lewendîl bere Cot kezê mar direşin lawan ser kiriye şere Keç kevşal û kemere kiras lewendîl bere Cot kezê mar direşin lawan ser kiriye şere Xemla vê dîlanê her tip tineyî canê Buhayê zêrê zere Xemla vê dîlanê her tip tineyî canê buhayê zêrê zere. Govende govende govenda van canayan zêrî rêz bi rêz in canê xemla wan e. Govende govende govenda van canayan zêrî rêz bi rêz in Canê xemla wan e. Cot kezî vehandin, nêrgiz gel alandin. Cot kezî vehandin, nêrgiz gel alandin. Belgê di gulan werandin, canê xemla wan e. Belgê di gulan werandin, canê xemla wan e. Govende govende govenda van canayan zêrî rêz bi rêz in. Canê xemla wan e. Govende govende govenda van canayan zêrî rêz bi rêz in. Canê xemla wan e. Govendek pir xweş bû. Spas Sarya. Baş e ku te şaş bersiv daya. Me têr govend gerand. Ez bawer im li malan jî govend geriyane wisa divê sersalê de. Ê. Îjar. Pirsa me ya duyemîn ji bo beşa fînalê. Û beşa fînalê fehm kirine were? Erê. Tam joker tam bi kar nanî lê zanîbin ku joker heye û dem tune ye û derbasî maseyê din nabe. Ev pirsên me yê dawî ne? Erê pirsên dawî ne. 5 pirsên dawî ne. Ma çar pirs. Piştî çar pirsan me li puana mêze bikin. Piştre me biryar bidin. Em ê piştre biryar bidin. Ger ku 100% bandorê wê li fînalê bike, em ê pirsên 100% bipirsin. Hmm. Ne were? Hûn ji bo pirsa duyemîn amade ne? Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya duyemîn bê. Herî dawî kîjan bûye navenda Kurdistana Sor? A. Laçîn B. Kubadlî C. Kelbecer D. Zengilan Sarya Ez nizanim. Tiştek heye. Pirsê nizanim. Lê dîsê jî min xwest bipirsim. Bibersim. Herî dawî kîjan bûye navenda Kurdistana Sor? Tamam. A. Laçîn B. Kubadlî C. Kelbecer D. Zengilan. Tune ye ne wisa wext? Wext tune. Li te dê heya sibê jî em li vir namînin. Fikreke min ser vê tune ye. Mafê xwe ji jokerê bizanîbe. Tu dikarî pirsê bidî guhertin, tu dikarî vebijêrkên xelet. Ê ya jokerê puan dibe. Erê puan dibe. Oo ma xêr e wisa tiştekî belaş heye. Bence nizanî bir bavêje. Erê ez ê wisa îhtimalek mezin ez ê wisa bikim ji ber ku nizanim D ye sankî. Nizanim. D. Te got erê. Ji ber ku Sariya dibêje D zengilan. Gelo rast e an na? Mixabin. Ger ku mafê masê heba, masa evîndar vê ketibû. Dîsa ka em ji hevalê xwe din bipirsin. Hûn vana wê bigotana çi? Min digot Laçîn. Hêlîn. Nizan Kubatlî em. Me avêt. Me jî avêt ji xwe. Em binerin gelo bersiva rast çi bû? Laçîn ne were? Canê we sax be. Ê dîsa stran. Hûn zanebûn şaş bersiv didin ji bo ku strana bêjin. Kerem ke mikrofon vekiriye. Ja baş e ku stranê te pir in. Te pir stran hilbijart ji xwe re xistibû tûrikê xwe. Keç keçike keçike le leyli min o loy li te Keç keçike keçike da yek li min bavok li te Keç keçike keçike le leyli min o loy li te Keç keçike keçike da yek li min bavok li te Zincîr qet ya ket bîre le leyli min o loy li te Zencîr qet ya ket bîre da yek li min bavok li te Zencîr qet ya ket bîre lê ley li min o loy li te Zencîr qet ya ket bîre da yek li min bavok li te Keç keçike keçike lê ley li min o loy li te Keç keçike keçike da yek li min bavok li te Keç keçike keçike lê ley li min o loy li te Keç keçike keçike da yek li min bavok li te. Saet xweş. Stranbêjên jin mayê. Baş e wisa şaş bersiv bidin xweş a. Ê ji bo min xweş e. Puanê we moralê min xerab bûye. Êdî nizanim çi hat serê puanê we. Êdî min puan jî bîr kirin. Ez ji xwe kêfa serê salê dikim. Tam dawiyê demê xelatekê bidin. 10,000 e? Erê pirs her pirsek 10,000 e. Çend pirs maye? Çend pirs man? Sê pirs mane. Yani bifik kesek niha sê pirs 30,000 dibe. Dibe 30,000 ne were? Wala mamoste nabe ya. Nabe. Lez bike hêlîn ecele bike. Tu tetwaniye. Tu lez bikî wê demê dîsa nakeve. Taxûkê xwe xweş dişemitan ser berfê wisa lez. Hûn amade ne ji bo pirsa sêyemîn? Erê. Haydê motive bibin û bi hemû kelecaniya xwe bila ji bo beşa fînalê pirsa me ya sêyemîn bê. Nexweşiya koronayê ku di roja me ya îro de hê jî bandora wê didome, di kîjan salê de derketiye holê? A 2018, B 2019, C 2020, D 2021. Hêlîn? Şükür şükür. Ji ber ku Covid 19 dinivîse ji xwe. Ya ez dibêjim wisa lê naderkeve. Erê erê. Hêlîn ku şaş be zanî. Mamoste wala min ez min hani wisa temaşe jî alîkî kerem kir xwe divê tu zanî be. Erê min temaşe dike min hani ser aşi falan li me didin tiştekî tê de tune be falan. Min temaşe kir. Ê. 19 digo. Lê beriya wî ji hinek lêkolînên ji bo aşiyê hebûn. Êca aşiyê napirse tenê ez bawer im. Korona kîjan salê derketiye dibêje. Noz Hejira 19 ya 19. Te got erê? Erê. Hêlîn dibêje B 2019. Gelo rast e an na? Çima navê wê Covid 19 Erê lê beriya wî 18 biçek serê Ne were mirov dikeve gelek cara di bernameyên bi vî rengî de mirov Pir pê ewleyê jî mirov dibê bisekine lek xelet be. Erê. Te pîroz dikim. Spas. 10,000 puan stendin. Sanki ew qiçiq bûne. Berê wisa dikin ey ey. Niha ne me niha jî wisa kir. Ne were niha wisa bin çava. Erê erê. Ne tenê mirov nake ji aciz dibe. Finale hevalên me jin ma yana wisa bin çava de. Mamoste puanê min zêde bûn. Puanê te zêde bû 10,000 puan me da te. Çi dixwazî? Tamam e. Hûn amade ne ji bo pirsa çarem hediye dî ber bi dawiya fînalê ve tên. Ne were? Ger ku hûn jî li malên xwe bi hemû kelecaniya xwe ji bo pirsa çarem ya beşa fînalê amade bin, bila pirsa me ya çaremîn bê. Teatra Jiyana Nû bi kijan lîstika şanoyê di Festîvala Şanoyê ya Kerkûkê de xelat wergirt? Hêsan ne. A. Mirina anarşîstekî B. Don Kîxot C. Tartuf D. Tenê ez. Evîndar. Ah, lütfen bila rast be. Me hefta borî xwend. Tartuf. Na bise. Ew. Teatra Jiyana Nû. Ya Don Kîxote ya Tartuf e. Mamoste Yavuz tê bîra min ew jî xelat girtibû nêzî Tartuf e. Teatra Jiyana Nû li ku ye? Teatra Jiyana Nû. Aa! Teatra Jiyana Nû. Navê kîjan koma me a kîjan bajarî? Îstenbol. Belkî ji xwe re ji wir tu texmîn bike ji bo wê. Ji ber ku dem tune ji bo wê ecele neke. Teatra Jiyana Nû Îstenbolê. Ha? Şaş e? Na na ez tenê ji dibêm ji xwe re wisa dikare bifikirî yanî ji bo wê. Ji ya Amedê em dizanin ne ew e. Şanoya bajarê Amed. Lîstikên Amedê jî zanîbe. E. Don Kîxot û Tartuf çû. Tenê ez jî. Tenê ez. Erê ya mamoste Özcan bû dilîst nizam kî. Mirîna anarşîstekî. Wala he tenê ew li Amedê nehatiye lîstin. Yani şaş be Yavuz û Berfîn nema nigê te dixin şanoyê. İşte Ya ne ne ji xwe ne çîke. Teatra jiyana nû tamam ne Amedê ye. Ambargo dîn ser evîndarê dîn nikare were. Ê tamam mamoste niha rast e ne rast e. Heke Ez nikarim tiştekî bêjim ez pêşkêşvan im. Teatra jiyana nû Îstenbol e. Ha? Erê yek Îstenbol yek çî çû. Amed çû Kerkûkê ama erê Rûgeş jî çûbû. Ji xwe teatra jiyana nû li Kerkûkê xelat wergirtiye. Mirov diçe û xelat werdigire. Ê tamam Rûgeş jî ji Îstenbolê dixebite ya li wir piçekî sa dike. Niha mirîna anarşîstekî li Amedê nelîstin. Yanî me Don Kîxot û Tartuf ya şanoya bajarê Amedê ye. Tenê ez jî tenê ez tenê ew jî li Îstenbolê ye. Mirîna anarşîstekî. Ez dibêjim tenê ez. Ji ber ku mirîna anarşîstekî sanki kesekî hadi bila erê be. Evîndar dibêje de tenê ez. Gelo rast e an na? Bence rast e. Nizanim. Îca bila rast be ya. Rast e. Xemgîn dibim êdî ya. Te pîroz dikim. Ez ber puana neketibûm ha. Yanî hevalên teatra jiyanê got em nû hatin. Mamoste. Du hefte bûye nebûye. Min min tam hindik mabû min şaş fêm kira mirina anarşîstekî ew kesekî din dilîze. Piştre hat bîra min ku ew lawik Nîn bû. Ne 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 jî çîkê bû. Piştre tenê ez hat bîra min tamam e. Don Kîxot û ji xwe Tartuf yên şanoya bajêr ya Amedê ne. Em ji vir careke din hevalên xwe yên teatra jiyana nû pîroz dikin û ji xwe şanoya bajêr ya Amedê jî hema bêje hemû xelat ji festîvalê wergirtin û hatin vegeriyan Bakur. Pirsek ma. Piştî vê pirsê dibe ku fînalîst diyar jî bibe û dibe ku ji xwe em mecbûr pirsên 100% bikin. Ne were? Ji bo pirsa fînalê ya pêncemîn hûn amade ne? Erê. Erê. Û ger ku temaşevanên me jî li malên xwe bi hemû kelecaniya sersalê û ya te got erê amade bin. Ji bo beşa fînalê bila pirsa me ya pêncemîn bê. Muzîkjenê Îranî yê ku muzîka rêzefîlma Game of Thrones jî amade kiriye kî ye? Erê. A. Muhammed Reza Derwîşî B. Ramîn Cewadî C. Ahmed Pejman D. Babek Beyat Evîndar? Dema min dirêj e. Dirêj e. Fîlm, rêzefîlmekî gelekî tê naskirin. Ji xwe min du sezon temaşe kir lê. Wek muzîkjen ez neketim nav kî muzîka amade kiriye, kî çi kiriye. Ku zanîbû rojekê lazim bibe tê were te guharê em ê vê pirsê ji te bikin. Lê wek muzîkjenekî dîsa divê bala mirov bikişîne wisa. Walla mamoste du nav nêzî min e wek hîsî jî ez bêjim. Yek Muhammed Reza Derwîşî yek Ahmed Pejman. Yanî Muhammed Reza Derwîşî Ahmed Pejman. Ya da ez şika A bavêjim bila C û B be. Ramîn Dejwadî. Ahmed Pejman Ramîn Dejwadî. Ez niha vê bi bersiv nedim. Tu mecbûr bersiv bidî. Ya tê bersiv bidî, ya tê vebijêrk bide avêtin ya tê pirsê bide guhertin. Pirsê dikarim biguherînim. 5000 puan jî wê biçe. Oo. Lê vebijêrk xelet yanî şiqa xelet bide avêtin 2500 puan tenê diçe. Wî mafê xwe zanîbe. Niha deh 14000 puanê min heye. Na heger ku em bêjin niha tu Ez ê jî bikim yekê bide avêtin 2500 û tu rast bersiv bidî ew ê 7500 qezenc bike. Ji ber ku 2500 Dikarî ji êve jî bikî ha ji Hedim bikim mamoste. Ama na pirsekî tam teqez nînim ji ber ku ne hewce ez bavêjim çîkê. Yanî şaş be jî ji xwe çima beleheq ji we puana biçim kî? Tu zanî êdî. Ya. Mamoste ez bêjim Ramîn Dejwadî. Te got erê. Ya da Ahmed Pajwan. Her di navberê mam lê de Ahmed Pejman be. Niha ya da na Ramîn be. Te got erê. Yekem got erê. Evîndar dibêje be Ramîn Cewadî. Gelo rast e? Cewadî mi? An na. Tam lê na. Her bijî Evîndar te pîroz dikim texmînek pir xweş bû. Ez şoq mam. Süper bû ez jî şoq mam. Hêlî çok bûye li vir. Yani mamoste zanî min lêkolîn kir min temaşê kir. Ê kî bû? Ama çend sal berê zanî 2016 de min temaşê kir. Wow. Êca Min digot ya A ye C. Yanî wekî nav wisa ay. Paşê ku yekem hat bîra min, ez jî li ser nava çûm. Wek nav kîjan tê carna dibêjin ya hîs tê. Yanî texmîna te vê carê baş bû. Ji destpêka Ev du care deh deh digire. Ez herî serî me. Çi bû? 24 Mamostê moralê wê xerab bû. Moralê fînal mînal çêkin. Yanî ew ê şêşsedî. Nizanim niha me binerin. Em ê mêze bikin gelo her ke çend puanê me hene piştre em ê biryar bidin. Em binerin. Sarya 18500 puan, Hêlîn 19500 puan û Evîndar bû 24000 puan. We dît ne wisa tablo çawa guherî? Wow. Ama min hî sed bikin. Sarya qet bersiv neda. Ne? Erê. Mafê wê yî pirsa ji sedî sed bigire tune ye. Min bersiv da. Bersiva rast. Na neda. Ha wek ya rast. E, bersiva rast ku tune be, pirsa 100% em napirsin. Îja ji ber ku pirsa 100% em ji we bipirsin, fînalîst dibe ku biguhere. Ji ber wê hûn her du jî mecbûr in pirsa 100% bixwazin. Erê, em dixwazin ji xwe. Evîn awsa hêlîn awsa tabi. Erê, erê em dixwazin. Hêlîn awsa. Ez ê ne ez ê piçekî stratejîk tev bigerim. Heke hêlîn rast bersiv bide niha dora wî ye ya. Rast bersiv bide ez ê 100% bixwazim. Heke rast bersiv nede ji xwe ne hewce ye. Tu kêfa xwe yî. Ji bo ku em bi dorê diçin zaten. Sariya mafê wê tune em diçin cem hêlîn. Pirs rast nebersivandin mixabin Sariya dilê xwe ji me negire. Tişt nabe ya. Mafê te yê bersiva rast tune ye. Îja ji bo ku hêlîn di navbera hêlîn û evîndar de em karîbin fînalîsta şeva sersalê diyar bikin, pirsay 100%. Hêlîn, ez napirsim, mecbûrî bixwazî. Erê, dixwazim ji xwe. Dixwazî? Erê, erê. Tamam. Wê çaxê bila ji bo hêlîn pirsa me ya 100% bê. Li Ewropayê serdema reformê li ser kîjan reformê pêk hat? A. Reforma zanistê B. Reforma olî C. Reforma bazirganî D. Reforma hunerî Buton tune, dem tune. Li Ewropayê serdema reformê. Serdema reformê. Li ser kîjan reformê pêk hat? Di kîjan qadê de reform? dest pê kirin û ji wir serdema reformê çêbû? Allah Allah. Te vê jî lêkolîn kiribû? Na. Hêlên stran jî bifikre ama. Ji kêfa evîndar hatiye zanî. Ama ez em vê pirsê jî bersiva wê jî zanim. E bêje. Çima tamam me ji xwe re bibim ez ê bêjim. Nabe êdî. Deve ez viya pirs bikim. Ama ev hêsan e Tu rastî çi jî. dipirsî ji min? Nikarim tiştekî Na na bêjim li ji te. Ewropayê Serdema reformê li ser kîjan reformê pêk hatiye? Yanî reformek çêbûye li ser wêya êdî serdem pêk hatiye. Li Ewropayê. Reforma zanistê ye, reforma olî ye, reforma bazirganiyê ye an reforma hunerî ye? Ne olî ye ez bawer im. Nizanim. Ya zanist e ya huner e sankî. Îca. Ev pirsa 100% e ji xwe. Ger ku rast be dibe du qat. Lê ku tu dikarî sê cara jî te dî bersiv bide. Ama dîsa diçe. Ê tamam êdî tu yani hayê te Mamoste ez nikarim ro joker falan bikarim. Joker tune. Joker ew beşa duyum ya. Ê. Ê. Ev e zaten te got erê di van pirsa de xweş in. Mamoste ez çi zanim reform çi ye ez çi zanim Ewropa çi ye ez çi zanim. Li Ewropayê serdema reformê. Nûbûyîn e. Ser tiştekî nû ava dikin. Ji nû ve. Olî nine, teqez nine. Huner jî ê wan zaf kevn e. Ema ew jî xwe nû dikin. Na. Bence zanist e ya wisa hîs dikim ama. Hêlîn ji xwe du bersivê te hene. Tu dikare çi bikî? Na dikare sê heba bidî. Sê heba erê. Yanî reforma bazirganî, bazirganî. Bazirganî yanî ticaret. Wî. Yanî wela ew jî evî ama sankî zanistê ye ya. Ji xwe te re ol avêt. Sê Erê ol şiv avêt. û sê bersivê te hene. Bence ol tune, teqez tune bence. Yanî ez xwe wisa êver nekim. Sa xwe wisa êver. Xwe nizam tu xwe pir jî dik dike way. Lê qedera fînalê ye ha niha. Erê îşte ya. Tu xelet bersiv bidî ew naxwaze. Evîn. Ya. Ya. Ama ez nikarim bersiva te bidim. İpucu Min te ji wî re rehet bê ha ku bike. Tamam tu qezeç neke ez ji xwe çi Ez nizanim. Sibê de herî zehmet pirs ji min re tê. Çawa şensê te tune Hêlîn? Tu sifirê hat gihaşt fînalê. Ya. Dibê şensê min tune. Mamoste min ê mesela ev çi pir. Û tu pir bi şensî. Tu li mayê yî, li jin mayê ye. Tamam ew ji xwe ew cidan jiyanê de. Li Ewropayê serdema reformê Reform nûbûyîn bû. Erê. E. Tiştekî ji nû ve ava. Ne wisa mamoste tu jî wana yek bide. Ez hevalê de me. Pêşkêşvan im. Ez Evîn ipucu Emînî. didim. Reformçî. Tam li Ewropayê tamam serdema nûbûyînê ne wisa. Ê nûbûyîn we çima nenivîsandiye. Li ser kîjan reformê pêk hat. Bence zanistê ye. Ê yek bê jî ji xwe ya din diçe. Ê ji puanê min diçe. Ha rast e ev. Te ji xwe mecbûr sê Wê de min bifikire. bide heyata Erê ya. rastiyê bî. Bazirganî çi bî? Ticaret. Ticaret. Ha ha. Na bazirganî ne ne. Barkê ez ê bêjim zanistê ya. Te got erê? Bêjim erê. Nizanim. Mamoste. Binê dawa me giran e ha. Em ê biçin maye. Em ê biçin maye ha. Mamoste binê ez ê her şev bêm ba te qehwe çêkim ji te re. Mamoste bêjim erê. Min îpucî jî da te. Ez nikarim tiştekî bêjim. Sarê tu çi dibêjî? Ez bêjim. Ya xemgîn e ji ber ku. Erê ya ew qas ku puanê min puanê min. Haş te re puan. Haş te re bersiv. Te got çi hêlî? Mamoste dilê min da zanist diçe. Çima ez ji ku derê jî bêm ref ol nayê ku ku nûbûyîn be û ya jî nizanim ha evî min girt yanî ku qedera min tu yê evîn. Ku ol be nû reform ya hûn dikarin wiya bêjin mamosta ma? Çi? Nû çi ye yanî reform? Nûbûyîn e keçê. Tamam nûbûyîn e. Şevalê xwe bawer nake ya. Mamoste wala ay mamoste dibê mamoste cî ez bawer dikim ama tu belkî min têk bibî yanî. Çima te têk bibin hêvîn? Psikolojiyek tune na Psikolojiyek na wisa herkes zangî dijminê min. Na na kes nabe dijminê te. Ol nû nabe ji xwe. Yanî kîjan dînê em di olê de min nedîtiye. Belkî jî heye nizanim. Huner jî dibû aslında ama huner Ewropayê heta modern hatiye lê piştre wiya nizanim. Reforma zanistê zanist diguhere rastî jî zanist carekî de hat ket nav me de. Ê. Bazirganî na her tim hebû ji xwe ew tîcaret nizam çi. Encam. Encam. Hunerî jî zanist. Ev mejiyê min tevlî hev dikin. Ê tê mecbûrî yekê bêje. Deqe kes bêjim. Zanist e ya. Hîma bi neke. Ez çi bêjim? Bêjim siz zanist e bî. Ez ji xwe bersiv bidim wê demê ez têk diçim. Belkî ez bêjim zanist. Nizanim. Piçekî binêrim te ez ê fêm bikim. Ev e kopya dibe wê demê. Wiya nas dikim ez ê. Ji ber ku niha tam di ciyekî pir xweş de ye, kelecanî ca bifikirin yê ku li ber ekranê ne. Hûn dixwazin kî bi ser keve? Kî? Deng hat min lê ez nabêjim. Wela ez ê bêjim a barke. Te got erê? Erê barke. Hêlîn dibêje a reforma Ez xwe xemsî çû. Gelo rast e? Rast e? An na. Ay Xwedê. Hêlî mafê te hene ku şaş be were were. Ne ne deqekî. Rast e dike. Ez ê bêjim. Hêlî rabe serê te dernakeve. Sekin. Hadi. Bixabin Hêlîn. Bimîn bimîn. Bence ez bimînim. Baş bû temaşevanên me Hêlîna me yê ku wisa ji heneka hez dikir jî fêm kir yanî. Nas kir ne were. Her tim Hêlîn li ber ekranê strana dibêjin. Hay borî bo ne wisa Hêlîn heneka jî dike. Ya ma ev çima wisa bû ya? Tam ya duyemîn Îcar mafê te hîn jî heye. Tu dikarî bêje na ez li vir sekînîm. Ê dîsa betê ew dîsa qezanç ke. Ji xwe çû pêk çû. Çû ji xwe dizanî ne wisa? Ji xwe çû. Ji xwe puan. Puanê te nema tê. Tu nema puanê te ji ber ku nema dibe tu qat tu nagêje wê. Çawa dikare? Na nikare. Puanê wê nema nîvî nîvî dibe. Ana rast bersiv bide jî nikare evîndar derbas ke. Ji ber ku ket nêvî dîsa dibe 18. Ê. Çima wisa aciz bûn ya? Ez qezenc bikim jî Ew jî kêfxweş hevala wê nabe. wî ew jî jî mayê. Ewî ewî. Ne jî bo wê. Ev ew qas Erê ew- kelecan dibe kî ez Yani. çawa yanî. Can be. Wala. Ez ê saetekî Asa te piçek me jî min lî zanist walla. na. Îca tu hez dikî em raste rast bersiva rast bidin. E bidin. Ji xwe Ez dikarim bersiv Yani bidim. ku çima? Ez dikarim bersiv bidim. Tam dîsa jî pirs. Na ka bisekinin, ka bisekinin. Yine eş puanê xwe dîsa bigire. Aslında tu bi Serap re dijî. Huner nebêje. Hunerî ye ku wellahî hunerî be. Ez ê serê xwe bişkînim ha. Hêlîn puanê xwe dîsa bigire bibersivîne. Tiştek Tamam Tiştekî kerem bi bence hunerî ye. Erê. Erê. Bisekine jî û tu dikare. Hunerî ye hunerî. Hêlîn dibêje de reforma hunerî. Gelo rast e an na? Hunerî ye. Hêlîn ez dibim êdî bersiv nede. Bazirganî ye. Ne wisa? Tu dibê bazirganî? Yeka din jî bersiv didî. Ha bidim. Erê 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 deqe Hêlîn dibêje C reforma bazirganiyê. Te got erê? Şaş be neymayê. Erê. Dibêje C reforma bazirganiyê. Gelo rast e an na? Ku rast nebe yanî. Min bavên vê derê here. Sor sor. Hêlîn. Tam olî olî. Hêlîn ji birî bersiva rast te hemû gotin. Ama teqez di olî de jî pir teqez bû. Na digo ne. Canê te sax be îcar ma. Lê ez tiştekî dipirsim. Ji bo fînalê hûn ê ji me re strana bêjin ma. Wala ez nabêjim moralê min xirab bû. Îcar bi vî awayî ji xwe evîndar pirsa 100% naxwaze çepikek ji bo fînalîsta me ya ser salê. Derlê. Yanî evîndar bi ser ketibe jin ma. Pîroz be. Ya ji xwe wisa ye. Komî bifikirin yanî. Em ê parve bikin. Em ê diyarê xwe parve bikin. Ê ê bey ez em çi bikin? Puana mêze bikin? Ne were? Na, na. Ez merak belê belê mêze bikin. Sarya 18500 puan, Hêlîn 10750 puan û Evîndar bi 24000 puana bû fînalîsta vê şevê, bû fînalîsta serê salê bernameya taybet ya Te Go Erê. Sarya çawa bû bi dilê te bû weke ku te hêvî dikir? Ya yekem pîroz dikim heval Evîndar. Pir cuda nebû dîse ji ber ku em ji heman ciyê ne û heman derê xebat dikin wek ku me qezenç kir ji bo wê ne problem bi rastî. Lê dîsê jî mirov dixwaze jî mirov serkeve. Yanî ji xwe min got tu fînalîst î. Te xweş li ber xwe da. Ne were? Hem buton û hem jî bersivên rast. Yanî heya em bêjin dawiya beşa duyemîn jî ji xwe ne wisa. Puanê te bilind bûn. Her du beşa de puanê Hêlîn û Evîn hema bêje tune bûn. Yanî çima xemgîn bûm ji ber ku baş diçû wisa bi hêviyekê çûm û carekê de çîk bû lê tişt nabe ne problem e. Erê ya min jî ji ber ku her ku puan diçûn lê ne problem e dîsê jî em serketin. Spas ji bo beşdarbûna te kêfxweş bûn. Bernameyeke pir xweş û bi kêf bû. Ê Hêlîn ya baş e ku tu hat Hêlîn. Ê. Te wisa hêvî dikir. Tu çi difikirî? Ya wala heviyê Hefteyekê ez ê serkevim dibêje. Erê erê min digot ez ê serkevim. Nebû. Asla zanî ez pir şaş difikirim. Yani mesela ê dawî ay neyse ez venakim bile me jî. Destpêkê ji xwe ez kelecanî ez kete. Heta ez hîn bûm çavê min vebû. Min işqê nedidî ji xwe. Heta ez hîn bûm ji xwe derbas bî. Baş bû. Min digot belkî ez bibim. Nebû. Ema ez ê hefteya hefteya bê ez ê werim wala. Ku bibe. Dîsa ha îca tê weke pêşbazeke fermî serî lê bide. Ha ne wek Erê lê ew zortir in sankî. Nizanim êdî tu zanî. Neyse ez ê bêm. Min xist serê xwe. Baş e wisa biryardarî tiştekî baş e. Em te pîroz dikin. Spas ji bo ku vê şeva sersalê di bernama taybet de tu bû mêvana me. Evîndar. Destpêkê de tu pir bê moral bû, nebû, puan tu nebûn. Walla mamoste rastî Zanîbû jî şaş bersiv dida. Ez bi xwe jî şaş mam her tim di navberê de mam û ji xwe dema ku ez hatim bernameyê min tiştekî wisa texmîn dikir jî ez jiyanê de jî wisa Yani te enerjiya negatîf giş xwe giş li xwe kom kiribû tu hat. E e e eyne ez wisa bûm. Heta destpêk sariyê wisa tam pêş de diçû min got tamam êdî xelas ez û ez û Hêlîn em têk çûn yanî. Piştre tê mirov her pirsekî dizane hêj bi moral dîsa dîsa hat beşa dawî min got Evîn êdî hewce tu lez bike min got hêj zehmettir be dîsa lez bike min bi wisa kir lê min texmîn nedikir taybet ew pirsa pirdengî moralê min xerab bir ev wek muzîkjenekî û wek perwerdekarê xwendekarek akademiyê em jî heman demê de rexnedayîna xwe bidin ku em tiştê wisa kêmasiyekî kelecaniyê. Xatirê kelecaniya bernameyê. Rastî jî mirov li vir pir kelecan e. Ez her tim qoltixa şîn wisa temaşe dikim dibêjim ya ev çawa nizane. Bila teqez wisa tiştek nefikirin. Rastî jî li vir pir kelecan e. Kesekî piştî me bêjin ya te çawa vê pirsê nezanîbe. Werin bibin mêvan hûn jî. Eynê me wisa bikin. Hele taybet ez bo Hêlîn pir xemgîn bûm. Pir dixwaz ew bibe tişta pir wisa kelecan dibe. Lê hêvî dikim. Erê dîsa jî heta taybet ez û Hêlîn em destpêkê de me got êdî em çûn yanî. Piştre Hêlîn serket min digot ya ez mam. Neyse. Spas bo te jî. Xweş bû sax bin. Pîroz dikin. Spas. Îcar ji bo we me diyariyên biçûçik amade kirine. Ev ji bo paketek çikolata ye ez bawerim ji bo ku dilê we ji me nemîne. Spas ji bo ku beşdarî bernameyê bû Sarya. Ez ya mezin bigirim. Aslında ez haq dikim. Êdî piştre ku dite wek endameke jin maye spas we pîroz dikim. Ja ez ê xatirê xwe bixwazim û me bi stranê biqedînin. Belê temaşevanên hêja. Îro jî bi bernameya taybet ya Te Goerê bernameya serê salê ku endamên Jin Mayê, muzîkjenên Jin Mayê. Ango stranbêjên û amûrjenên jin mayê ji Ma Muzîkê bûbûn mêvanên me. Bernameyeke têr xweş, bi kelecan, bi tekoşîn lê di encamê de dîsa kesek bi ser ket. Em hevalên xwe pîroz dikin ku di vê şeva sersalê de em bi tenê nehiştin. Heya bernameyeke din ya te got erê bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Niha hûn û endamên jin mayê. Hay buhurî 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 ya we karwanê edilê buhurî ya we hay buhurî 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 ya karwanê edilê buhurî ya borî û çû taxa jihorî ya we xulama gerden nazer xulama gerden nazer têjî mircan û muhurî ya we mala û edilê bi neqebê ya we mala û şenyê û neqebê ya Derdê edila min giran e ya da ser derdê kezebê ya Hay borî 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 ya karwanê edilê borî ya Hay borî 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 ya karwanê edilê borî ya Hay nayê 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 ya edilê ji govendê nayê ya Hay nayê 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 ya edilê ji govendê nayê Edilî ji govendê nayê yew pê ra ketime belayê pê ra ketime û belayê we dayne min gidiyê lê Edilê ye hay borî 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 ye we karwanê Edilê borî ye hay borî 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 ye we karwanê Edilê borî ye.